Ey wallah êvar baş me vê neqlê kire êvar. Ez dereng jî hatim kavê ji min veke kurim. Maşallah çar deqê min jî zêde çûne heqê min wallah cezakî mezin e. Evel qisûrê nemeyzênin Xwedê nizanim. Ez dibêm wey saet me yê hêxim nake heya ez vir diçim wir diçim dinêrim ku saet derbas dibe. Êvar baş ez lêborîna xwe car dî ji we dixwazim. İnşallah hûn tev de baş bin. Em dîsa civateke xweş bi hevdu re derbas bikin inşallah wek malbat. Car dî divêyan ez mîvan Dildar Şevbaş gelekî spas û tu bi xêr hatî. Leyla Algul ketiyê de tu bi xêr hatî. Mîvan Dildar te tiştê goşiyandin ez gelekî spas dikim ji bo hemû tiştî. Rizgarin Behçesî tu bi xêr hatî. Nermîn Gultekîn tu bi xêr hatî. Gelekî spas ji bo hemû ke. Lêborîna xwe cardî ez ji we dixwazim. Ez hinkî dereng mam. Heya xwarina zaroka danî. Em piçkî dereng dimênin. Elî Yildiz tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Çawa ne îşallah hûn tev de baş bin. Êwallah gelekî spas Leyla. Tu jî bi xêr hatî. Mîvan Dildar gelekî spas dikim. Hurmeta min jî ji we re heye. Mala we ava. Hûn çawa ne? Îşallah hûn tev de baş bin. Şev baş ji te re jî Nermî. Tu jî bi xêr hatî dîsa. Mala we ava. Bêrî tu bi xêr hatî. Tu jî dilê min î gelekî spas. Malî ava rehme li dê bavê we. Heval hûn herêkî ji ku derê tevlî me bûne ez dixwazim ku hûn cihê xwe bêjin. Ez ê kêfxweş bibim. Kurê min havê ji min re da gire av. Ez tî bûm ji bîr kir. Herêkî cihê xwe bêjin. Ez ê kêfxweş bibim. Yemek fikirleri hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim katıldığın için. Ali Yıldız Tarsus ser çavê me. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Heqî Ocak şev baş day Hezexê eg ser serê û ser çavê min ji vir heya Hezexê silav û rêzê min ji we re. Ji we û malbata we teva re. Danîmarka Nesrîn Beyrem tu bi xêr hatî gelekî spas. Bêrî Bax Îzmîr gelekî spas tu bi xêr hatî malî ava. Hinkî dereng tê telefona dî ji ber ku ez bêhtir di vir de dibînim ez ji bo wê yekê li hêviya ê vê derê dimînim heya gotê. Leyla Nisêbîn ser serê min ser çavê min. Nermîn Gultekîn Mêrsîn gelekî spas ser serê min ser çavê min. Hûn hemî jî bi xêr hatin, ser çavê min hatin. Înşallah hûn tev de baş bin. Melî Eva. Mîven Dilder, Almanya. Heta Tersusê silav. Silavê min jî ji we re heye bi Almanya û ez têm çavê we û zarokê we û silavê min li malbata we teva hene û ez we himêz dikim. Melî Eva. Înşallah hûn baş bin tev. Ez jî baş im. Di silavê min li we hene û ez bi we jî ez hîn baştir dibim. Bi Xwedê ez bi we hîn baştir dibim. Hekîm Elboa silav yadê gelekî spas tu jî bi xêr hatî. Malî ava Ruzgarin Bahçe Bahçesî sax bê spas. Ez dixwazim hûn bajarê xwe jî binivîsin. Ê got keviyê de kî bê yanî belkî we deng nekiribê hûn dereng tevlî bûbin. Gelekî spas ji bo we hemûka ez silavê min li we hemûka hene û ez çavê zarokê we jî guhe bin ez maç dikim. Û li malbata we, li dayikê we, xwişkê we, hevalê we, ê mêr bê ji hevalê we yî jin re û ê jin jî bê ji hevalê we yî mêr re silavê min hene. Gelekî spas. Rûzgarin Behçesinde Behçesî Nisêbîna Rengîn. Ê walla silav ji we re jî, silavê min jî ji vir heta Nisêbîna Rengîn hene. Ez tême çavê we. Gelekî spas. Malê ava. Hûn sax bin. Hevalno înşallah hûn tev de baş bin. Ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin. Qet êgo nû bikeviyê de êgo ez dixwazim ku hûn biecibênin jî hevalno. Û Hanife Bazarcık selam arkadaşlar nasılsınız? Canım benim çok sağ ol teşekkür ederim. Sen hoş geldin ben iyiyim siz nasılsınız? Sen de yayın yapıyorsunuz görüyorum biliyorum ama şöyle bugünler biraz şeydim işim vardı yemin ederim. Katıl ama sonra izliyorum. Yani hemen hemen bir saat, yarım saat fazla da izliyorum. Yani zamanım olursa çok da izliyorum. Aç, açıyorum mutfakta. Çok sağ ol. Başarılar senin için de başarılar canım. Çok sağ ol. Teşekkürler. Gelekî spas Leyla. Sağ bin. Rehmeldê bavê we Xwedê ji we razî bê ji bo na gulê we ji bo hemû tiştê we ez gelekî spas dikim malî ava hûn jî dilê min in ez tême çavê we. Evet yani seni unutmuyorum. Zaten yorumlar hep yapıyorum kanalında. Canlıya katılmadığım için biraz üzgünüm ama yine seyrediyorum senin için yani. Zaten arkadaşlarıma hepsini şey yardım ediyorum. Hiç kimse merak etmesin. İzliyorum videolarını. Yani o kadar emek veriyoruz tabii ki. Mecburuz yani. Bu da emeğimiz var yani herkesin emeği var. Tencere kapak hoş geldin. Teşekkürler. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim canım. Hastanız nasıl oldu? Sordum bugün e, şeyde e, yorumlardan. Dedin hala öyle. E, Allah şifa versin inşallah. En kısa zamanda inşallah iyileşecek. Teşekkürler canım Leyla'm. Sağ olun, teşekkürler. Her şey için çok sağ olun, teşekkürler. Ay, ey min qulbandê Tirkî vêje Quran xwe ji bîr kir. Ev hevalê me tê de ne. Em ê bi xêra wilo xwe elimênin. Ay. Evet gördüm canım gördüm. Yok yok gördüm. Durum nasıl sen söyledin zaten. Mesela geçmiş olsun canım ben biliyorum. Hasta biliyorum ben e, okudum o zaman. E, Allah şifa da versin, başarılarla diliyorum. Zaten dedim ya elimizde e, elimde ne gelirse onu yapıyorum. Yani hiç merak etmeyin benim tarafımdan. Ama keşke herkes benim için de öyle yapsaydı. Îşallah Heqî Ocak sax bê îşallah tu jî baş bê kekê min tu çawa yî îşallah tu jî baş î. Xortê Kurd silav û rêz Midyat ser serê min ser çavê min Midyat welatê min e Mîvan Dildar ser çavê min sax bê. Gelekî spas Viyan. Sax bê ez jî ji te hez dikim keçika min. Sax bê. Evet evet. İyiler işte o da konuşuyor diyor anneanne nasılsın? İyiler Allah'a şükür çok sağ ol. Tatil olduğu zaman buraya gelecekler. Sağ ol teşekkürler canım. Pencere kapa. Bawer Demir, Bêwar Demir, şevbaş, tu bi xêr hatî. Benim ismim Gulhat. Gulhat. Yani Kürtçe tabii ki manası çiçek geldi. Ben ilk evladım o zaman kızdım. Annem doğduğu zaman onun için o ismi koydular. Yani ilk çiçeğimiz geldi. Evet. Manası odur canım. Sağ ol, teşekkürler. Gelekî spas Leyla. Xortê Kur Azad Batê gelekî spas ji bo bernamaya te taybet îro zindî. Gelekî spas ji bo nawe jî Xortê Kurd. Gelekî spas. Ez têm çavê we jî. Malî eva. Ez jî spasiya we dikim. Bi rastî hevalno Arkadaşlar önce Türkçe söyleyeceğim. Ben de destek için açıyorum Hanife arkadaş. Kader Şevbaş Gulan Sevî. Niha ez gula Tarsusê me ne yani Sevînê me. Gelekî spas tu jî bi xêr hatî Qeder. Çawa yî îşallah hûn baş bin. Walla bêwar em jî baş in îşallah hûn jî baş bin. Em başiya we dixwazin ku hûn baş bin em ji vê kêlîkê baş in. Ez niha hîn baştir im ku ez hevalê xwe wa dibînim ez malbata min pir fereh bûye yanî bi rastî malbateke pir xurt e. Mîvan Dildar dayê tu ji Nisêbînê belê ez ji Nisêbînê me yanî ez bi eslê xwe ez jî ji Kerboran im gundê Kerboran im lê belê ez li Kerboran nemame ez sê sala bûka apê xwe mame ez li wir ji mecbûrî li gund mame. Jê û pê de ez li binxetê çêbûma heya 15 salê xwe 15 saliya xwe ez hatima Nisêbînê el Nisêbînê me me. Ez ê sibe bi xêr hek çê bibê hek ti piskirêk nederkevin. Sibe ez ê ser heyata xwe ez ê axivim hem malbata xwe dayik û bavê min çawa jiyana wa derbas bûye çilo bûye. Ji ku derê çûne ku derê çawa zehmetî dîtine. Niyeta min heye ez bi xêr şev kedî ez ser wê biaxivim înşallah. Ez dixwazim hûn hemû guhdar bikin hûn ê jiyana min jî pir bielmin fêr bibin û hem ya dayik û bavê min ji ku derê çûne ku derê çawa çêbûye ez ê hinkî biaxivim bi rastî. Vîdeoyê te Xortê Kurd her carê got ez tê dixwim vîdeoyê te tê bîra min. Ê wele gelekî spas malî eva. Mîvan Dildar dayê tu ji Nisêbînê ji xwe me ew got. Ez birçî Ê temam bixwe bixwe heval Nesrîn. Xwarina xwe jî bixwe. Mîvan Dildard ez jî ji Nisêbînê me ser serê me ser çavê me tu niha te got ez li Midyatê dijîm ez dibêjim. Bêwar Demir em jî baş in gelek temaşe dikin gelekî spas malî ava. Ez gelekî spasiya we dikim Îvan Dildar min jî digot tu çima xwînayê tu ji bihê me ne wilo ez jî dibêjim ez bêm ku xwîna min tevzekî ez bêm bi Xwedê ev ev tiştkî me di ve de heye ez dinêrim yan welatî derdikeve yan jî Meryem Merekê gelekî spas tu bi xêr hatî. Ez bi qey hûn jî ji Îngîltera digerihin. Gelekî spas Melî Eva. Hûn çawa ne îşallah hûn jî baş bin. Serdar Al merhaba şev baş yadê gelekî spas Serdar tu sax bê. Wa tu çima wilo dibêjî? Gelekî spas silavê min jî li we hene ez têm çavê we malî ava. Rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê. Maria Walla em em baş in. Îşallah îşallah hûn tev de baş bin. Ez başiya we hemûka dixwazim. Îşallah Xwedê Teala we hemûka biparêzê û me jî em tev de îşallah. Zarokê we û pêşiya hemûa ciwana pêşiya we hemîka vekirî bê îşallah. Bi rastî em tim dua dikin. Hêviya me Xwedê hek duayê me qebûl bikin. Erê wela ecibandin heval nû heta ku hûn karin ecibandina jî ji ber ku ev destek ev alîkarî ye hûn bi min re dikin bi rastî qenala me tişe nabe ez dixwazim ku heftîkekî hûn hemî jî alîkariya me bikin. Ji bo ne ku 4000 saetê min temam bibin qenalan vebê û wekî din jî em tim jî alîkariyê dixwazin. Ji xwe alîkariya me jî hûn in yanî wextê ku hûn nekin vala ye. Gelekî spas silavê min jî ji bo nawa Meriya. Silavê min jî ji bo we gelekî spas. Hevalno ev ji bo alîkariyê bi rastî ez divekim. Saetê min temam nabin ev du sal in qenala min. Yanî hinkî nizanim wekî din pirsgirêk hene ez nizanim çima wilo ye. Gelekî spas baba tu bi xêr hatî. Her hûn jî her bijîn. Gelekî spas. Nirmîn tu sax bê. Gelekî spas. Yaşar gelekî spas ji bo te jî tu bi xêr hatî. Ez dixwazim ku hinkî heftîkekî wisa ez xwe bêşênim û hem ji bo ne ku hem saetê min çêbibin hem qenala min jî hinkî pêş bikeve. Ez qurban Roland tu sax bê. Tu sax bê Xwedê emrê te dirêj ke ez têm çavê te. Tu jî bi xêr hatî birxikê min. Îşallah îşallah keçam îşallah. Melek şevbaş gelekî spas ji bo te Melek tu bi xêr hatî. Gelekî spas ji bo te jî malî ava. Ez dixwazim ku hûn jî di alîkariya min bikin bi rastî zaten alîkariya min jî hûn in wextê ku hûn nekin ez bi ser jî nakevim. Îşallah gelekî spas. Gelekî spas malî ava xortê na ew hevalê me belê. Me xortê kurd erê. Gelekî spas malî ava. Qeder gelekî spas ji bona dilê we jî ez jî ûn jî dilê min in. Çekdar Qorze ya nivîsa min carna ez wisa xelet dikim. Gelekî spas ji bo te jî êvara te jî bi xêr bê. Gelekî spas te bi xêr hatî. Malî ava. Sax bê hûn jî bi xêr hatin. Behibek canê ene keman ehibkî canê Nesrîn gelekî spas. Xortê Kurd gelekî spas hûn jî dilê min in mala we ava rehmet dê bavê we mîvan dildar mîvan dildar çi dikê. Dayika Delal tê xoreka xweş çêdike. Erê belê rast e. Gelekî spas malê ava. Hanife arkadaşlar birimizi destek olalım. Gelin size dönelim kesin ve kalıcı. Arkadaşlar siz birbirinizi görüyorsunuz yardım edin kendinize. Hem kanalınıza gidin hem yorumlarınızı yapın. Yani destek olmazsa böyle abone ol çık o olmuyor. Onu hiç faydası yok. Tamam oluyorsun devam et. Yani birbirimizi destek. Gerekir. Tabii ki öyle gerekir. İşte duyuyorlar herkes. Îro dema bo mesaj inceleme için baktırıyor. Îro dema rast e. Îro gelekî spas bekletiyor. Nermîn gelekî spas ji bona gulê te. Qedir gelekî spas ji bona dilê te yî xweşik. Hûn jî dilê min in. Çekdar Kurd za ser Niha min got bîne salê belê ez niyeta min hebû ku ez niha bêjim. Min beriya wê jî got min got zaroka min got îro çendê heyvê ye got 13 min got baş e ez ê behsa sersalê jî bikim. Ez ê niha em ê hinkî ser wê jî axivin. Ji ber ku niha tevlîbûnî nûka çêdibe ji bo wê yekê hinkî ez bi xêrhatina we wa dikim. Peyra ez ê hinkî em ê ser salê sar salê me yê berê çawa diçûn çi dihatin gotin ez ê hinkî bêjim wê jî. Şayîze Awcî şevbaş gelekî şevbaş ji bo te jî Allah yardımcı olsun abla gelekî spas malê ewe Xwedê Teala alîkariya we jî bike înşallah qeder gelekî spas baba ez ji ez jî kurdim serbilindim belê ser serê min ser çavê min Nesrîn aynen Henîfe ha işte arkadaşlar görüyorlar Hanife Hanım siz o yani istersiniz gideceksiniz. Dora Dora Hesen Hesen tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava. Tu ji ku derê bûyî tu jî bêje bi xêra xwe hevalê me gişa gotine ji kîjan welatî. Nermîn Gultekîn gelekî spas dikim ji bona gulê te. Nesrîn erê bê goman. Hekîm Akboga gelekî spas. Malî Ava, Leyla Algul gelekî spas ji bona dilê we. Ji bona pirpirîkê te jî Nermîn gelekî spas. Qeder gelekî spas ji bona te jî. Ji bona dilê we ez xwarina te pir bi rastî gelekî taybet e. Rast e kekê min heta ku ez karim ez xwarinê me yê berê ê dayik û bava ê zemanê berê ez gişa tênim ziman. Heqê Ocak arkadaşlar birbirinizi destek olalım. Heqê Ocak jî Yeni bir arkadaş o da sorunu var hem hasta Hanife arkadaş gibi. Birbirinizi işte görüyorsunuz o şeyde yayında. Çıkın, sahip çıkın kendinizi. Kim kime giderse öteki dönecek. Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Aynı dakikada dönmeyin. Kalsın kaç saat, 5-6 saat ya da yarın öteki dönsün. Birisi şimdi abone oldu, öteki kalsın yarına dönsün. Çünkü boşa gidiyor. Gelekî tu bi xêr hatî Aywa bî can bi Xwedê vêce ez nizanim. Hello. Tu gelekî bi xêr hatî, ser çavê min tu hatî. Nizanim ev hevaleke hevaleke biyanî ye. Îro em ez û ew bûne heval bi hev dûr e. Pir hevaleke delal e. Ji min bi kurdî hinek nivîsiye çend gotin gotine gotiye dayê tu jineke pir bedewî. Me gelekî ji te hez kiriye. Em bûne abonê te û em ê te guhdar kin tim. Bi rastî hîn ez negihame zarok binêrin ev nivîsa kûjen welatî ye. Zarok wê nêrin. Dîsa ez dibêjim hello, how are you, thank you, my friend. Ez elmî me sê çar got. Ez elmî me çar pênc gote û û ez te jî maç dikim. Hevala Delal gelekî spas ji bo ne got tevlî me bûyî. Bine hevalno bi rastî jî însanê biyanî pir pir dirust in hem hem de wisa li însana guhdar dikin yanî qîmetê didine însana. Tamam canım, tamam teşekkürler tencere kapak. Thank you my friend. Ez dîse te maç dikim. Gelek spas. Zarok ez ê hêlim ku zarok carna nivîse te ji min re bixwênin. Çewriyê yanî biqulbênin cihê ku tercûme dikê. Ez dixwazim ku danûstandina yanî me berdewam bê. Mîvan Dildar îyî yaptin çekdar. Gelekî spas Qeder Demir gelekî spas Çekdar Kurd sağ ol Mîvan. Li hevdû vegerin hevalino ûn hemû jî ûn hevdû dibînin ê ku qenalê we hene bi rastî bibin heval bi hevdû re ne hewceyê zde ez tim tekrar bikim. Çekdar Kurd ji Rûsyayê ye. Gelekî spas. Hineka ji we ku nivîsa wê zanibin ya ku derê ye bi xêra xwe hûn dikarin ji min re bêjin. Ez jî ez wilo fikirîm, ez wisa fikirîm min got eyn ez dibêjim çêdibe ku ji we dera bê. Mezopotamya Mitfeqê merheba. Merhaba tu bi xêr hatî cardî. Hevala Mezopotamya. Heval Nowayê ûn bi xwe jî bêjine hevdû Mezopotamya mitfeqê ûn bi xwe jî di qenalê de bêjine hevdû bê yanî em li hevdû xwedî derkevin em bibine abonê hevdû. Gelekî spas. Ûn bi min û îngilîzceya min dikenin ûn çi dikin? Tencere qepax maşallah gelekî spas Ruzgar'ın Bahçesi. Sayfa. Ê bêje Ruzgar'ın Bahçesi. Way ti jî bêje. Arkadaşlar Ruzgar'ın Bahçesi de meyzêne Ruzgar'ın Bahçesi. Way ti hemû ka dibînê. Ti here qenalê we ew jî wê li te vegerê. Hûn her neqelalê we hûn jî vegerin. Arkadaşlar Ruzgar'ın Bahçesi de o da çiçeklere bakıyor, dikiyor. Çok güzel bir programı var. Var. O da benim arkadaşım destek olmak istiyorum yani birbirinizi. Ama sağlam arkadaşlık yapın. Hakikaten ha Rusya abla değil mi? E, iyi canım. Ben de öyle zannettim ama tam bilmiyordum. Çünkü yabancı dil bilmiyorum. E, e, Rusça yazdı. E, o zaman e, doğru. Serseri mi? Çok memnun oldum. E, sen biliyorsan eğer e, tencere kapak bir şeyler yaz yani de e, ama o bana Kürtçe yazmış muhakkak çevrilmiş herhalde de şey e, baktı. E, e, belê e, ûn hemû jî di vir de ûn ji hevdû re bêjin yanî ê ku ji bona e, Ku hûn li qenalê hevdû xwedî derkevin meyzêne qenalê hemîka hene. Kî ji we karibe here ya kê li hevdû vegerin. Saxlem in ev hemî jî hevalê saxlem in û li hevdû jî vegerin û yanî li hevdû xwedî derkevin. A walla gelekî spas. Hûn car dî bi xêr hatin hevalino ez dixwazim çewride yazılmış evet ben de öyle zannettim zaten gündüz yazmıştı biliyordum yani öyle yaptığını çok teşekkür ederim thank you çiye my friend. İsmi Rusça yazılmış. Doğrudur. Evet. Hmm. Gelekî spas Mezopotamya Ruzgan sağ ol Evîn abla sax bê. Ev ûn ji hevdû re dibêjin. Ez car dî dibêjim hûn bi xêr hatin. Gelekî spas ji bona alîkariya we. Û ez dixwazim hevalino bi rastî hûn jî xwe bi min re hinkî biteebênin vê heftiyê. Hem em ê sohbeta xwe kin, hem em ê hevdû bînin, hem em bi hevdû re diaxivin, hem destek bi rastî alîkarî jî hem yanî em gelek cara em ji xwe em evê ku qenalê me hene em hemû hewceyê hevdû dibin. Û ne ê qenal jî ne ji bo qenalê jî ji bo însanetiyê jî bi rastî gelekî ferz e. Ji bo wê yekê yo min telat xewarê. Ti cî xas xweş bil îngilîzî. Ti cî xas xeş bil îngilîzî. Yo min telat xewarê. Hevala Nesrîn nivîsiye, Nermîn Gultekin gelekî spas, ez jî we maç dikim. Ew navê wê ye, dêmê ismê evet. Dilocan silav ji te re, gelekî spas Dilocan silav ji te re jî. Ez dixwazim ku tu jî binivîsê tu ji ku derê digerihê. Çend cara min got ez ê wisa bi te re axivim hîn çênebûye Dilocan, gelekî spas ji bo hatina te jî mala te ava. Tu ji ku derê ez dixwazim tu jî binivîsê ji min re. Çekdar Türkçe yemekler tarifleri Kürtçe yemek tarifleri evet. Evet. Hakim Elba anneanne go ez ji wir he mete mete bibînim. Qapax esma ha. Siz konuşuyorsun tencere kapağı. Çok sağ ol, teşekkürler. Allah razı olsun. Öpüyorum canım. Anneanne xwarinên te gelekî xweş in rast e. Gelekî spas Viyan Evîn gelekî spas. Ez we maç dikim. He. Ti gundê Hespist nas dikê belê. Gundê Hezexê. Nêzîkî Hezexê ye belê. Ti ji hez ti ji gundê Hespistî. Ti ne ji çi bû hevalê me diya ew ê ê Hevalê me got Survivor ew çêdikir navî çi ye navî vê kêlîkê ji bîra min çû ha. Ez bi qey ew jî ji wa dera ya. Tu nas dikê miheqiq tu nas dikê. Evîn na ez viyan im. Belê keçam tu sax bê. Ez te maç dikim qîza. Pirxika min e. Gelekî spas Nermîn, tu sax bî rehme li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê. He Resûlê Befey, belê. Erê Resûlê Befey. He ew Befey ye. Ema gundê cihê we nêzîkî hevdû ye. Ez bi qey di wê ava hespist de hingî Survivor çêkiribû. E Rojava Dilocan gelekî spas xortê Rojava gelekî spas malî ava Qamişlo off Wallah ku dibê Rojava kezeba min dişewitê Ya ez bîr neke sibihî sûretê belê heval Nesrîn ez ê siba sûretekî me heye malbatê bi hevdû re ama ê ciwaniyê bi rastî hîn bavê min û diya min û ew ne ne pir mezin bûn. Sûretê we heye ez jî wî çaxî biçûçik im ez û birê me. Me wisa ez ê wê deynim ser ekranê û ez ê siba ser wê axivim. Mesela me wê hemî ser wê bê ser jiyana me çawa çû çilo çû. Hem behsa binxetê çîrokê ku bavê min ji me re digot tiştê ku yanî wisa bi serpêhatiyê we. Ez ê sibe ser wê axivim. Min ji bîr nekiriye. Bawer bike îro min zemanê xwe nedît. Yanî min tiştekî zêde jî nekir ema min zeman nedît ku ez wê daxwaza te pêk bênim. Ji bo wê yekê min got ber bimênê min zaroka re jî got min got bere bimênê sibe ez ê em ê ser wê axivin. Çawa jiyana wa derbas bû, çilo çêbû, em çawa yanî hinkî em ê ser wê axivin sibihî. Gelekî spas malî ava. Rehmet lê bavê we. Hevalno ez dixwazim ku hûn ji bîr nekin ecibandinê hûn ji bîr nekin û Erê çekdar cîrana rast e. Gelekî spas ji bona te. Mala te se carî ava. Spas Mezopotamya. Spas dikim ji bona we hemûka. Malî ava. Hinkî min got ez ê ser Firaxê xwe dêne kurim û derî bigire te piçkî ne tarî de girtiye kurim. Walla ez tariye ji min re. Te biriye hundir û tu xeyrê nekî. Vê bibe ji yekî ji bide bavê xwe û yeke min ya piçkî dî dagire. Û ji min re deyne ser tebeqekî jî kurim ev der naylon e wê pê vezeliqê. Xeyrê nakê herê dibê nane ya dê baş xweş. Ez ê hinkê me ser sersalê me ji bîr kir em biaxivin. Îro Erê. Ey gelekî spas. Ez baş im elhamdulillah spas hema ku hûn baş bin sax bê. Ku hûn baş bin ez baş im. Derî jî bigire kure. Ê baş e keça. Baş e aferin ji keçika min re. Hevalno berê sersal me digot sersala kurmancî û sersala adetî yanî sersala wek niha em ê bêjin. Erê. Erê. Erê erê kurikekî bidê erê kebeniya me lê rast e. Niha min jî min got ez ê vê bêjim dem dem e. Dem û dem kîsikê qedem e erê. Ez ê niha wê min got ez ê bêjim. Şehwiyat Umm Zehra Ehlen we sehlen ixtî selamê kîfêk ala rasî ala ênî cîtî kîfêk hebîbtî înşallah milîhe Ebûskî الله يرضى عليكي الله يخلي إذا يكون في أولاد الله يخلي الأولاد أهلك أقرباك يعطيك العافية أختي. Çima kur çawa? Ha çima kur erê. Ne niha min got ez ê bêjim ew hevala me yî ereb ketiye de ez bi wê ve me. Ew ji Muxirbê ye. اختي بدي اسالكي شيء مغرب اسمها فاس ولا ما اتذكر اسمها مو فاس يقولوا فاس كمان Yusuf, Ê wela tu sax bê rehme li dê bavê te, Xwedê ji te razî bê, silav dayê gelekî sax, spas, tu bi xêr hatî, çawa yî, îşallah hûn baş bin. Qejî Çekdar belkî ez xelet dibim. Qaç jî çê. Dibe belkî ez ez vêya jina me içinde pir ereb çixtê erê erê Emîn uxtî indî Emîn uxtî indî ehle we sehla selamî ala uxtkî ala wladkî ala aîltkî ebûskî hebîbtî ebûs uxtkî Allah yixelîkun. Ji ber ku bi erebî ez pir neaxivim ez hinkî wisa nikarim dûvdirêj bikim pir. Erê ez ji xwe me got me ji bo wê axivin hevalê me tevlî dibin ez jî bi wa ve dimênim. Înşallah gelek Xwedê bike Yûsif tu sax bê berxê min. Erê walla beğenmeyi unutmayın arkadaşlar hevalno. Bi xêra xwe biecibênin ji ber ku ecibandin jî bi rastî şert e. Qet wê jî ji bîr nekin. Û ez dixwazim hûn bi min re bin heya ku xelas bibê heya ku hûn karin. Ji bona ku hem alîkariya we di vir de kufş dibe yanî niha di piştî ku ez bigirim ku ez binêrim zaten eynî wek şerîta qelb wisa wextê ku pir tê meyzandin bilind dibe. Wextê ku meyzandin kêm dibe dakevê xwarê eynî wisa hewil û çizgî tê de ne. Çi kêlîka ku gelek dikevinê de wisa ew xeta wê bilind dibe. Wextê ku jê derdikevin hindik dimênin ew xeta wê tê xwarê. Bi Xwedê Yûsif Berxêm Me gotiye em ê ji saet heşta heya duwazdeha ez ê vekim heftîkekî wisa ez binêrim belkî saetê xwe temam bikim. Ez ê wisa kim hinkî hek tedarî bibe jî ji bona min pir ez ji ber ku ez ê pir axivim. Ema min soz daye ji bona ku qenala min bi rastî ez gelkî pir ber qenala xwe dikevim. Ez dixwazim ku Qenala min jî vebe yanî saetê wê tamam bibin 4000 saetê wê. Yanî vala min wisa xwe sersar kir min jî min xwe hişte wisa. Serkeftin ji bo na we jî gelekî spas malî ava. Ê ku nikaribê pir guhdar bike jî karê wisa vekirî jî bihêlê yanî wek ku bi min re ye. Wê jî karê bike. Û ê ku karê we hebe ji xwe mecbûrî ye û mecbûr e herê karê xwe. Yanî ji bêçareyî ye. Me mesela xwe negot hevalno sersal berê me digot sersala kurmancî û ya erebî. Wî çaxê xwe tê got em li bin xetê. Niha vêca hem ya kurmancî û hem ya dî bi hev dûr e em ê bêjin. Em nabê ne ya erebî û ne ya dî. Belê Yûsif Xwedê ez gelkî emek didim. Yanî hem li gorî vê te'ba xwe ez pir xemgîn jî dibim. Yanî ji ber ku ew jî hinkî, YouTube jî hinkî weke ku engela ji me re derdixê. Nizanim yanî ez wilo difikirim, nizanim. Belê. Belê belkî te herê kar karê te hebe a wisa tu karê wisa bikê. Gelek silavê min li dayê bike ez têm destê wê. Yani belkî ji min ciwantir bê jî ez nizanim yanî ez têm rûyê wê ez têm destê wê. Gelekî spas. Em ê niha axivin ser Şehîwet Um Zehra Intî hon ixtî wila rihtî? Rêdûr gelekî spas Melî Eva. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Dîsa. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas. Tu jî gelek silavê min lê bike stêm destê wê. Malî ava. Tê bîra me sersal wextê ku çêdibû piştî sersalê dibû 13 roj bi hesabê kurdî digo yek. Yanî me digo bi hesabê tiştê ku dayikê me wa digotin yanî wî zemanî. Dibû 13 roj tê ve diçû dibû yek. Bi hesabê kurdî dibû yek yanî. حبيبتي قلت انت هون تتفرجي علينا ولا رحتي؟ شكرا تتفرجي علينا ايوه شكرا حبيبتي نسرين ريدور ايفر باش يادي كيف Kêf û rewşa we çawa ye? Walla baş e, rewşa me jî baş e, keyfa me jî baş e, keyfa me jî em bi malbatê re ne bi rastî keyfa me pir baş e. Ez îro du rojê pir kêfxweş im. Kurdqizî tu gelekî bi xêr hatî. Wey aleykümesselam, hayırlı akşamlar canım benim, çok sağ ol, teşekkürler. Nasılsın, iyi misin, tu çawa yî, tu baş î? لا حبيبتي لا ما ما في شيء عفو شكرا Tu çawa yî, tu baş î? Te bername xwe sekinandiya, tu aciz bûyî weke ku nizanim yanî. Jiyan tu bi xêr hatî, gelekî spas. Malê ava. Tu sax bê. Çawa yî îşallah tu jî baş bê. Heval hek tiştekî ez nebînim ez dixwazim ku hûn dîsa tekrar bikin ji ber ku Kurd Qizî ew jî hevaleke me bû bernama wê hebû bi rastî bernama xwe dev jê qereheq belkî îmkanê wê nemabûn. Tu çawa yî baş î? Ez baş im gelekî spas malî ava rêdûr kêf û xweşiya te hîn li te zêde bi îşallah li we hemû ka. Malî ava gelekî gelekî spas sax bin Xweda emrê we dirêj kê. Jiyan tu jî bi xêr hatî cardî û ez têm çavê te û çawa ne îşallah hûn baş bin. Şerîf Dogan gelekî spas ji bo hatina te, tu jî bi xêr hatî. Malî ava rehme li dê bavê we, Xwedê ji we razî bê. Qeder dîse tu bi xêr hatî gelekî spas ji bona gulê te. Nermîn dîse gelekî spas ji bona gulê te. Jiyan gelekî spas ji bona ecibandina te. Nermîn dîse gelekî spas ji bona dilê te, hûn jî dilê min in. Ez dixwazim ku hûn ecibandinê jî ji bîr nekin bi xêra xwe. Duvar benim bir arkadaşım kanal abone olup destek olmanızı beklerim. He. Hadi arkadaşlar. De raydu. Var. Ew ew çi ye? Me ew fam nekir yek gul. Kurdî Radyo var. He. Kurdî Radyo ne wilo? Ê bi xêra xwe wê ew ka wê got dikaribê bavê jiyê de. Lînga wê bavê jiyê de bere giş bibine abonê wê. Yanî wextê ku bixwazin ha. Heval yek gul. Abone olup destek olmanızı beklerim. Dikaribê bavê jiyê de lînga wê. Erê erê Bi xêr got hatî ku tilka ez ê çêkim ji keça xwe re. He. Kurdî Radyo. Yazın çıkar değil mi? YouTube'ê de yani. Ê baş e. Kurdî Radyo heval no bi xêra xwe ûn hemû ê ku dibînin ûn karibin bibine abone Kurdî Radyo binivîsin wê derkeve ûn jî bibine abone. Ê de baş e gelekî spas malî ava ya gul. Sax bê. Ê baş e malî ava. Link atmayı bilmiyorum. Tamam canım madem ki wisa ye çû yanî Kurdî radyo tu binivîsî derkeve ew wilqas e yanî. Başka tiştkî dî tune ye. Ber em ê em ê wisa bikin. Me gelekî bêriya te kiriye. Di gelekî spas keça tu sax bê rehmet lê bavê te. Yekgul Hanım lîk atabilirsiniz. Nermîn Nermîn dibê dibê lîngê ez nizanim dibê Kurdî radyo. Sadece tên vîsê wê derkevê. Radya Kurdî yanî. Yazin YouTube Radya Kurdî çêdibe, Kurdî Radyo, Radya Kurdî ye erê. Yazin YouTube çiqar wê derkeve. Ê baş e ser çava. Ji bîr nekin hevalno. Yekgul jî hevaleke me ye li Almanya dijî. Ew jî bi eslê xwe Qersilî ye. Bernama wê hebû lê belê qey tu şixulê wextê wê tune ye, div ji bernamê qereha ye. Bi rastî wey îro tevlî me bûye. Gelekî spas ji bona te û gelek silavê min li te û malbata te teva hene. Way Yûsif ji xwe hûn hevdû nas dikin. Yek gul Bîrgul e yan yek gul e? Te kire Bîrgul walla Yûsif. Walla em carna em bi hevdû re diaxivin. Xedîce Mutfağı iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler canım. Hoş geldin. Tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Tu çawa yî? İnşallah hûn baş bin. Wallah Hatice min ji bona destekê min jî vekir. Bi rastî saetê min temam nabin ez pir xemgîn dibin. Ji bona wê yekê min got ez heftîkekî îziyetê derbas bikim ji bona yanî ez ê vekim ji bona ku wisa saetê min temam bibin. Êwayî îşala serkeftin ji me teva re bi pêşiya me hemûka vekirî be. Yekîtî tu bi xêr hatî. Êvar baş gelekî spas malî ava. Sax be yekîtî. Tu jî bi xêr hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas ji bona û hemî ke hevalin û ecibandinê û ji bîr nekin bi xêra xwe. Hatice Hatice'nin mutfağı qenala wê jî heye hevalno. Ez dixwazim ku hûn hûn hemî ê xwediyê qenalê û li hevdû bizîvirin herna qenalê hevdû ji bona alîkariyê. Ya wextê ku hûn çûn jî bi rastî qenalê hevdû guhdar bikin, biecibênin, şîrovê xwe bikin, bersivê hevdû bidin, hevdû xurt bikin. Înternet îro di malê her kesî de bi rastî heye. Yanî her kes karê hemû tiştî bike, îmkan hene. Û wextê ku meriv li xwe hevdû xwedî derkeve qenalê me hemî ka wê bi hevdû re xurt bibe. Îşallah mala Xwedê ava îşallah ûn baş bin hevalno. Tev de. Walla ez baş im gelekî gelekî spas. Ez baş im qîza min. Hekîm Alpoğa. Sax be. Heval me negot vê sersal wa digo yekê heyvê li cem me yanî bi hesabê kurmancî tê bîra min digo wela sersala me piştî piştî awa bi 13 roja ye. Tê bîra min hem li binxetê jî. Û li Nisêbînê jî gelek cara bû şiklî pîroz dikirin. Ya bin xetê tê bîra min hinkî hingî jî tê bîra min ez çûçik bûm ji xwe hingî. Qirtikê serê salê digotin xwe Tanî dikirin, rih bi xwe ve dikirin, xwe dikirineke çik û kur lawik, qîzik û lawik. Û li mala digerihan. Li mala digerihan diraştin tûrik bi xwe ve dikirin û sal mala digerihan. Got li mala jî digerihan tê bîra min Ê got ku qirdik li devê derî disekinî sax bi rehme li dê û bavê te Hedîce. Teşekurler canım. Siz herkesten destek bekliyorum zaten. Yani yazmıyorum destek bilmem ne ama hakikaten destek için zaten açıyorum. Normalde açıyordum bazen canlı yayınlar. O da sohbet için açıyordum. Yani böyle arkadaşlar için, YouTube ailesi için, ailemiz için yani artık biz de bir aile gibi olduk. Yemin ederim özlüyordum yani her zaman. Onun için açıyordum. Ama şimdi hakikaten bu hafta destek için açıyorum. Herkesten destek bekliyorum. Yani kim beni seviyorsa gelecek. Sevmeyen tabii ki gelmez. Vece min mesela qirdika min e got. Mezopotamya jî te nas dike, xwe pê bide naskirin. Heval Yekgul, Mezopotamya jî hevala beyan e. Wextê ku em canlî yayîn dikirin, wextê ku me zindî divekirin yayînê xwe, tim hevala beyan tê de bû destek alîkarî bi me re dikir. Ew hevala Mezopotamya ew e. Yanî ku ji bo ku hûn hevdu nas dikin. Yekgul dev ji qenala xwe qerihaye. Selamê hebîbtî Nesrîn Beyrem bihibbik ena behibbek ha wallah ena keman ehibbik wallah stranê wa hebûn çiqa xweş bûn min zanîbû wan jî lê belê min ji bîr kirina behibbik ena behibbik ez jî ji te hez dikim. Gelek spas. Mezopotamya ez dibêjime te ew hevala beyan bû tê bîra te di wextê ku em bi hevdû re. Allah me'eki, Allah yixellîkî. Hevalno ev Um Şehîwat Um Zehra ev qenala erebî bi rastî wayî ûn wê dibînin ku ûn karibin her ne qenala wê ûn evê tê de hemî jî ew jî wê ê bi rastî ji min re dinivîsê. Intî keman sedîqtî اللي في القنال كلن لهن قنال إذا تروحين لقنال قناتن هن كمان بدو يجوا مع السلامة حبيبتي يعطيك العافية شكرا. Gelekî spas. Vêce diçûn ser salê hevdû çi dikirin tûrikek jî davidine milê xwe. Mîven Dildar dayê maşallah çok dun. Erê erê. Bilmem kaç dil biliyorsun dayı. Vallahi dayı qurban kaç dil biliyorum. Tam gelirim radyo kanalınıza yoksa da gelebilirsin canım. Wê heval Mezopotamya wê dev ji qenala xwe qeriha ye. Heval Yekgul lê belê dîsa hûn bence hûn karin La ana sewfe edris maa ewladî. Ê eywa. Ê şukran hebîbtî. Allah yatîkin afî Allah yixellî wladkî. Şukran. Maasselamê. Ebûs l-lewlad Ebûskî Ebûs l-lewlad Maasselamê hebîbtî. Tûrkê xwe vece tavêtine milê xwe û mal bi mal digerihan. Yanî ew jî geleneka me Kurda bû bi rastî. Hevalê Mîvan Dildar te got tu çend zimana zanê pêşîn bersiva te ez bidim. Ez bi kurdî zanim û bi tirkî ji xwe ez îdare dikim û ez bi erebî jî îdare dikim ez zanim. Yanî bi erebî tam zanîbû lê belê min ji ber ku ez ne axivim tu bikê û nekê Întî keman Allah yehfizkun hebîbtî. Me'esselamê. Şukran kitîr kitîr. İnşallah بدنا نساعد بعض. مع السلامة. Bi erebî jî ez zanim wê jî zanim ez wilo nehdeh kelîmê îngilîzî jî zanim nehdeh kelîmê ferensî jî zanim nehdeh kelîmê suryanî jî zanim. Erê. Suryanî min hemûkî zanîbû. Lê min ji bîr kir. Min ji bîr kirin ji ber ku ew bi timametî em nema axivîn û suryanî jî li der û dorê me tune bûn. Me ji bîr kir. Belê. Vêca em mesela qirtika em bêjin, qirtikê sersalê em bêjin. Mal bi mal digerihan li deriya dixistin û milet diçû derî ji wa re divekir û di tiştê ku tê bîra min her yekî bi şikilkî dibêjin ema yê ku tê bîra min li cem me hê di piçûçkaya de xwe de bi rastî li binxetê jî û heta em hatine vir jî. Eynen eynen. Dewletê jî heqê min xwariye û malbatê jî heqê min xwariye. Tu rast dibêjî walla. Digerihan çi digotin? Tiştê ku tê bîra min yanî niha li li va dera her herêmekî bi şikilekî dibêjin ama ya ku tiştê ku di serê min de mayî digot dem û dem kîskê qedem serê salê binê salê xwedê kurikî bidê kebaniya malê kebaniyê destê rînê destê xwe bavêj kulînê behre qir dike vir de bînê. Yanî hem dua ji xwediyê malê re dikir, hem dua ji xwediyê malê re dikir û hem jî digot behra qirdik jî vir de bîne yanî tu ew kam tiştê ku qediha meselen û ji me re bêne. Vê zemanê berê zemanê berê. Ji ber ku pir her kes jî zanê zemanê berê û hele hele li cem me kurda bêhtir fikra we ser lawika bû. Çima henî berê digotin yanî cahiltî bû ew jî bi rastî. Digo Malê mere bere wextê ku kur hebin malê mere bi kurika dimênê. Wextê ku keçik bin keç ê xelkê ne. Diçin ji xelkê re yanî wisa weke ku keç tune hesab dikir. Tune hesab dikirin. Yanî tiştekî me bi keçika re tune ye. Ne ku ji we hez nedikirin. Yanî ew ew adeta me kurda bû bi rastî. Vê cî wextê ku diçûn devê we Hûn hûn ew çakiye ça te ez ti ew em hûn ew çakiye çakiye. Çawa yanî min ew fehm nekir baba zimanê Suryanî de he ez ti ew em hûn ew çakiye. Walla ez ez wa tişta hîn qet ez nizanim. Ema wisa yanî tiştê ku ez ji ber ku hingî biçûçik bûm em mektebê hevalê min hemî Suryanî bûn ez bi wa re fêr bûm yanî zimanê Suryanî bi rastî. Ez wisa bi hevalê xwe re ez fêr bûm. Wekî din min pir ji zimanê wekî dî tu bê herfê wa û nivîs nivîsa wa pir zehmet e. Nizanim çawa ye yanî qet pir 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 jî zehmet e bi rastî. Qet min ji nivîsê fehm nedikir. Lê belê gotin bi min pir rehet bû. Yanî ez Ha erê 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 hûn jî digerihan. Her kes digeriha keçam. Her kes digeriha sersalê. Eşaretê hemû jî tanî bû û rih bû, pembû bi xwe vedikirin ew wisa bû. Vêca wisa ez elimîm ez bi hevalê xwe yî Suryanî re ez elimîm bi rastî yanî ez bûbûm wek bilbil eynî bi hevdû re ji ber ku wa bi xwe bela xwe li min dixist digot em dixwazin tu bi me re biaxivî ez bi wa re diaxivîm min dilê wa nedihişt wilo wek şixulê heneka wisa ez bi wa re elimîm bi rastî. Şilom eleyxo weke tu bê roj baş. Allah torê alo torê Neîmê weke gotibe Xwedê zarokê te bihêlê. Ey derbo hatu tu çawa yî? Mik Seymono tu çi dikê? Ey dibirî xwe garî xwe eyda we pîroz bê. Yanî wilo ez va tiştê halo û hela min hemû tişt zanîbû lê belê ev mana di serê min de û wilo ev çend gotinê wisa wekî dî bi rastî min ji bîr kir. Nexwe em bi hevdû re bûn tim. Wek bilbil ez elim ez fêr bûbûm. Nivîs pir zehmet bû ama wekî din ziman ez fêr bûbûm bi rastî. Vêca mesela xwe me ser sal ser salê negot ji ber ku zemanê berê hûn bi xwe jî zanin dayik û bavê we jî û ji we bipirsin. Yanî ji dayik û bavê xwe jî bipirsin bi rastî jî zemanê berê pir bêhtir dixwestin ku kur çê bibin. Weke ku min gotî ji bona ku malê we yanî tiştekî way heyî ser kurê we bimînê. Kur ê xwe hesab dikirin, keçik ê xelkê hesab dikirin. Yanî keçika didine ji derve didin başqa xelkê yanî ew diçin ew ji xelkê re hesab dikirin bi rastî. Heval nû ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin. Ji bona wê yekê digo serê salê binê salê Xwedê kurikî bidê ben orda yazim benî tane bilir. Serê salê binê salê Xwedê kurikî ne digo keç û kur jî digo Xwedê kurikî bidê kebaniya malê kebaniyê dest bi zêrînê yanî Behre qirdik vir de bîn. Kebaniyê dest zêrînê destê xwe bavêj kulînê wî çaxî kulîn bûn. Ev kulîn wilo kulîn jî çi ne? Em ê bêjin wisa weke şibeke di dîwara de çêdikirin di xaniya de. Wek niha dolaba wextê ku tu tiştê xwe tavêjê de wî çaxî kulî kulîn digotine wan. Ew Firaxê xwe hemî çi tiştê hey dixistin wa kulînka de. Wisa weke şibaka bû di xaniya de çêdikirin. Di xanî her kesî de hemen bêje ew hebû. Digot destê xwe bavê ji kulînê behra qirdik vir de bînê. Ê wa jî diçû tê bîra min pere didan, hêk didan, na mewîj didan, helîl bana, basîq bana. Li dora me bi xwe ev tişt bûn. Ama li binxetê wa tê bîra min pere bûn, xurme bûn, ev tiştê wisa bûn didan. Erê erê wilo bû wisa bû berê wisa bû yanî her kes jî bere ji dayik û bavê xwe bipirse bi rastî jî wisa bû. Ji bo navê yekê digot Xwedê kurikî bidê bidê xwediyê malê. Yanî mesele hemî ev bû. Erê. Belê Nesrîn hevala Nesrîn kîler erê. Yanî hûn dibê kîler niha jî gelek dixanî xwe de bi rastî çêdikin. Wek vêce di oda de çêdikirin. Di xurfe ma ji xwe odekeke tenê bû wî çaxî du ode bûn başqe nebû feqîrî bû yanî. Mana wê jî ew bû wisa digotin. Vêce me dikir wek dîloka dem û dem em hem direqisîn hem wisa me xwe dihilda jî. Digot dem û dem kîsikê qedem serê salê binê salê Xwedê kurikî bidê kebaniya malê kebaniyê destê rînê destê xwe be vêşkulînê behre qir dike vir de bînê û me dida ber qîran. Ev ci dihatin, dihatin tiştê ku didane me. Hineka jî av bi dikir. Ez ji wê avê bi rastî gelkî aciz dibûm. Min digot çima yanî wa zaroka şil dikin. Êm bi xwe tu carî min av bi wa de nedikir. Yanî wexta ku em piştî em hatine Nisêbînê û em bûn xwedî mal û wa. Tice ez ez li hemberî wê avê bûm ku bi wa zaroka didikirin. Feqîra cilê we hemû şil dibû tenî. Teniya we hemû bi wa ve xwe diberda. Tenî hemû bela dibû li rûyê we diket. Ê me çi gerek dike hûn wê avê bi wa didikin. Yanî av di tiştkî dî de ew tê bîra min. Wextê avê av wextê ku bûka baranê çêdikirin. Av bi wa dikirin. Ama va bi xeletî çê dikirin. Nizanim çima av bi wa dikirin. Ew jî rast e. Her bijî. Her jî her bijî mîven Dildar. Erê. Ez aciz dibûm bi rastî min digot çima hûn avê bi wa de dikin. Belê gava el Nisêbînê wextê ku dihatin fê perê hûr me me pere tim didane wa. Me ji xwe wextê ku vê cî te pere dida yek di nav wa de serek bû. Meselen ez ê bêjim em digerihin em dihebin ez ê xwe kim serek. Ez ê bê ku tiştê me gihane hevdû wê bi min re bin heya em xelas bikin. Ku me xelas kir em ê wa tiştê xwe lev behr kin. Hek pere bin, hek fêkî bê, hek çi bê. Me wisa bû yanî berê piştî ku digerihan ê serekê wa tiştê xwe didanîn û tiştê xwe li hev dû bela dikirin her yekî bê çi digiha wa. Diraştine tiştê xwe û tanîne malê. Yanî ev jî geleneke bi rastî Te ez îro jî naxwazim ku niha îro jî ez naxwazim ew gelenek winda bibin yanî bere bimînin heya mirinê jî ev gelenekê me bere berdewam in dewam bikin. Gelek jî xwe aciz dikin dibê çima digerihin. Êm bi xwe ez dixwazim ku ev gelenekê me bimênin. Ji xwe tiştê ku destê me de heyî ev heke tiştikine gelenekê me me bin jî em ew evê mezin hîn pêk tên. Wî çaxî ku evê mezin xelas bûn wê ji erdê rabin ev tişt hemî. Wê çi bê wê dive înterneta de dive qurçika de wî çaxê xelkê gerihê ji xwe re. Got binêre bê ka ev zemanê berê çi dibû, çi hebû, çi tune bû ka em em li va YouTube'a binêrin deqena em bibînin. Yanî zarokê wisa bikin wextekî. Mesela niha ev qenalê me wek vê qenala me ê min bi xwe şexsê min ji bo wê yekê vekir. Min got hem ez ê bi zimanê xwe yê kurdî hem bi xwarinê xwe ê zemanê berê heya ez karibim zemanê bav û kala çîrokê bav û kala çi heye çi tune ye. Çawa berê çawa dikirin, îro çawa ye, feyda berê çawa bû, îro çawa ye. Yanî behsa pêşerojê û berê. Wisa ji bo wê yekê bi rastî min xwest ku ez vê qenalê ji bo wê yekê vekim. Gulşîn Hanım hoş geldin canım. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz canım. Zaten söyledim size destek için açtım arkadaşlar. Bakıyorum arkadaşlarımı o, o dedikleri şeyleri hiç boşa gitti hepsi. Weke dibê xeberê êvara dikevine qulê dîwara. Va hevalê min jî wisa kirin. Yemek fikirlerî hoş geldin canım teşekkürler sağ ol. Yardımınız için teşekkürler. Çok sağ ol. Canım benim bu destek için açtım zaten saatleri doldurmak için. Çünkü benim kanalım iki sene fazladır açtım. Onun için destek bekliyorum. Yani dedim bütün arkadaşlara söyledim. Bakıyorum arkadaşlar bazı sağa sola kaçıyor. Bir şey olmaz yani. O da zaten sen gelirse ben de geleceğim. Sen gelmezse ben de gidemem. O öyledir yani. Ji ku tiştekî çawa keçem yani? Ji ku ji ku tiştekî ji ku tiştekî endam ev tevar tin. Erê erê. Tiştekî ne erê erê aynen wilo ye walla xebera keça min e. Başka şehirdeyim. Yarım saat önce geldim. Teşekkürler canım. Hoş geldin. Gülşin Hanım hoş geldin. Evet. Cümleten selamlar. Aleykümselam. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ê walla gelekî spas Yusuf. Xwedê em bi kêr nehatin way tu tu qehwê û çayê didê me gelekî spas. Malî ava Yusuf. Tu sax bî. Aferin me bîr nebir way te de. Bildirim dolu. Nasıl yani dolu valla. Hmm, ben anlamıyorum. Bildirim dolu. Hevalno dîse jî ez spasiya we hemûka dikim, bi xêr hatina we hemûka dîse ez dikim û mala we ava ku hûn bi min re bûne alîkar û ez civata we ez dixwazim berdewam bike heta dawî. Min bi tenê nehêlin ez Min gelekî spas Yusuf, tu sax bî Xwedê emrê te dirêj kê berxê. Mala te ava, serkeftin ji bo te û qismetekî baş û qenc Xwedê Teala bi ser te ve bike înşallah. Her bijî ji te re. Vêce mesele xwe em ser çi bênin ser sal ev e ez Dargêçi TV êvar baş gelekî spas tu bi xêr hatî malê ava tu çawa yî tu rihet î îşallah tu baş î. Wala kerboranî kesek destekê nade me bi xwedê kerboranî finish in. Sifir. Me ne ji Nisêbîniya destek zehf dît û me ne ji Nisê ji Kerboran. Ya. Bername te çawa diçê dengê te nayê va vê pêlê. Dergê çi TV. İnşallah. İnşallah tu li vir bimênî. Îşê te çawa ye? Newlo. Walla rast e. Ê bi Xwedê erê feyda we jî tune ye yanî feyda we jî nemaye ev benzîn menzîn hingî biha bûye milet milet nemaya karê bi rastê jî yanî û karê we jî wisa tê de namêne yan divê hûn biha bikin yan jî divê hûn bi şiklekî xwe bixisirênin bi rastî zerar daye her her kesî. Spas jiyan gelekî spas malî ava. Nizanim zû de bernamê te nedîtine walla. Çima? Yani Dergeçi TV beşa rojê em ê pêşerojê he pêşerojê em ê bername çêkin. Rast e yanî ji ber ku min zû de bi rastî bername nedîtine. Çayem jî xelas bûye û zaroyên bi ser min de nehatin çayem neda girtin. Ez hiştime bi tenê. Baş e keçam tu sax bê. Ê de îşallah serkeftin ji bo te jî Dargeçit TV. Hevalno Dargeçit TV jî ew jî bernama welatê me çêdike. Hûn karin ji hevdû re bibin heval û hûn li hevdû vegerin Dargeçit TV. Kî ji we herê wê ew jî li we vegerê. Îşallah hûn li hevdû vegerin bayî ez ji we re dibêjim. Erê belê min zû de nedîtine bernameyê te bi rastî. Erê zamanda bana destek oldunuz şimdi sefa zamanı Gülhat arkadaşım. Teşekkürler ederim canım benim çok sağ ol teşekkürler. Valla bilmiyorum yani şöyle canlıya katılmazsam da e, e, yardım ediyorum yani. Bütün arkadaşlarımı videolarını izliyorum. Canlı yani bitinceye kadar izliyorum. Yorumumu yapıyorum, beğeniyorum. Her görevimi yapıyorum. Zaten ben qehweyê kirar ettim 40 yıl hatî re İnşallah ka me nedît qehwa te. Nermîn me qehwa te nedît. İnşallah, inşallah bekliyoruz. Sağ ol, teşekkür ederim. Walla me nedît, me ya Yusuf dît ama me ya te nedît ez dibêjim. Me û ne ya Yusuf bû. Xwedê hevalê dergê çi hevalê Arafat. Saetê min temam nabin. Ez nizanim çima saetê min temam nabin. Yanî ez jî tim gava ku ez. Ew kê xwe çi vîdyo xwe wa çê dikim ez tim wek hevalê xwe wa nabe hevalno bibin abone hevalno halo bikin her carê ez wisa tekrar nakim yanî min digot milet ji ber xwe gerek vê gora vê bike ez dimeyzênim Nas naçe yanî wisa ez wilqasî ji hev demek ez bi rastî yan ez ehmeq im yan jî tiştine min hene yanî. Got ez wilqasî xwe fedakar dikim li vîdeoya dinêrim ez abon dibim abone ez diecibênim yorumê we dikim yanî her tur hemî hewî ve ez gora ve xwe dikim. Ez ez jî ji îro pê de ez ê gava li gorî xwe avêjim yanî artiq ez jî ez ê hesabê xwe bikim ez nema wilo wê nezaniyê dikim. Ez dinêrim hevalê min ne wek min in ez jî li wê gorê ez ê lingê xwe avêjim ji îro pê de. A wela Yûsif Nermîn Yûsif qehwe çêkiribû ne te çêkiribû? Min qehwa te bi xwe nedît. Walla feqîro bela kir li me hemûka bela kir. Hava Nermîn he Nermîn jî va çêkir. Na na me Nermîn ji ber ku zû nayê vê derê ez nûka dibînim. Ê baş e mala we tev de ava ûn ji dêla min vedigerênin. Walla me jî me got em ê Kekê Erefat me jî me got em ê binêrin yanî em ji xwe re tiştkî heftîkekî ez xwe bêşênim ez canliya vekim. Bi rastî hevalê min gotin dîsa çend hevalê min gotin got dayê tu belesebeb vê bernama te xweş û saetê xwe tu navekê. Veke em ê alîkariyê bi te re bikin. Yanî dîsê sê çar hebe tam wilo ez asê kirim bi rastî. Hevaleke me van hatê dê Gulşîn Xanim bi xwe yek jê bû. Wê serî de ji xwe wê gote me got çima tu navekê. Si için videolarımızı uzun yapmaya çalışın ve Whatsapp'tan, Facebook'tan gibi sosyal platformlardan bol bol paylaşmaya çalışın olur inşallah. Walla em wilo nakin Kekê Erefat em wilo nakin yanî ez wilo ez bê walla ez bavêjime vir û bavêjime vir min qet hiç ne Instagram Instagramê wilo tiştik ne ez davêjim ew jî ne zehf. Û fesbûqa û falan em wê wê hereketê nakin bi rastî. Nizanim yanî. Mela we herduka ava. Îşallah ka îşallah em binêrin em meyzênin bê ka wê çawa çêbê. Yani min gotî heftîkekî ez ê saet heşta heya duwazdehê şevê ez ê çêkim. Îşallah hevalên bi min re bibine alîkar. Wextê ku tevlîbûnî çêbibe tabî kî baş e, wextê tevlîbûnî çênebe dîsa vala ye. Ji bo ne ku saetê min ew temam bibin, ku temam bûn pê de dîsa jî yanî qenal divê were nêrîn meyzandin. Hêviya me Xwedê ez dixwazim ku qenala min pêş bikeve ji ber ku bi rastî ev di salê min bêhtir e jî yanî û qenala min xweş e û ez gelek tebê jî ez dibînim. Vê cih hêviya me Xwedê ez nizanim yanî ka ez binêrim. Hatice'nin mutfağı olur inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah olsun. Yani çok şey yani benimki çoktan beri iki sene fazla oldu yani diyorum. Yoksa olmasaydı böyle acele etmezdim. Artık ben de dedim vallahi yeter artık olmuyor. Ne yapayım? Sizin kanalını linkini Dengê Torê TV sayfemize paylaşmaya çalışacağım Heval Gulhan. A ew jî baş e aslında. Ya ma wilqasî kekê Dargeçit TV. Hûn didin Mezobotamya. Mezobotamya jî niha qenala xwe vekiriya. Beriya tu qenalê vekê jî ji xwe te tim dida me. Ê ku tim didan ew pir in, ew hene. Em yanî hurmeta me ji xwe ji wan re heye. Ez gelekî spas dikim ji bo wan. Xwedê xêra wan jî mezin bike. Alîkariyê ê ku didine me pir in. Ê ku didin jî pir in, ne ku tune ne. Ama bi hindik yanî wisa gelek divê. Yanî hem yorum, hem ecibandin, hem nizanim çi. Piçkî îşê youtubê jî Hinkî piskirêkê wê pir in yanî. Engela derdixe, nizanim tişta dike, ez ji ku zanim cira wa jî ne xweş e bi rastî. Spas Ruzgar'ın Bahçesi. Heval no meyzêne ûn hemû di vir de Mezopotamya, Ruzgar'ın Bahçesi, Yusuf, Gulşîn, Hedîce Mutfayê. Niha û li hemû di vir de ev hemî qenalê hemûka hene. Ê gelekî spas malî ava Hedîce xanim. Qenalê hemûka hene ez dixwazim va ûn hevdû dibînin bi rastî ê min nikarim tiştikî bikim ji hevdû re bibin heval û li hevdû vegerin û alîkariyê bi hevdû re bikin bi rastî. Buşra Lamûrî Merhaba tu bi xêr hatî. Tearifîn bil erebî wila la ma be'rif selamê cîtî ehla û sehla cîtî kîfêk înşallah mebsûta entî. بالعربي تكتبي بشرى العموري اما ما بعرف يعني بتعرفين بالعربي ما بتعرفين محقق تعرفين بالعربي اهلا وسهلا انت من اين اختي صديقتي الله يسلم الله يسلمكي انت اين تقعدي من اين اكيد عربي تعرفي اوي ايوه نعم مر مرة تاني سألتك مو من مصر أهلا وسهلا أهلا وسهلا يعطيك العافية أنا من من تركيا يعني أصلي من ميردين أصلي من ميردين أما ولادتي في السورية في القحطانية بعد 15 سنة جينا لتركيا أنا من ميردين يعني أصلي أيوة أنت كمان تسلمين حبيبتي يعطيك العافية Dik tuttuğu zaman ha akran küçük oluyor. Ee, Kekê de kekê min wekî dî çênabe ya. Ez wextê ez wisa bikim ez wisa bikim nivîsê di vir de ez ê xweşik bînim. Ez nizanim yanî niha wextê ku ez çekîme xwe bi xwe dikim ez wilo xwehr dikim rast e. Ama wextê ku niha ez halo zindî divikim Ez halo divikim başqa yanî çare tu dibê wisa yan bike ne wilo? Tu dibê wisa yan bike halo. Tu dibê halo bihêle. Xwedê min wilo kir çê nebû carekî nizanim me jî ji bo wê yekê min halo hiştiye. Allah yibarik fîkî extê. Şukran ktîr ktîr. De ka ez ê meyzênim. Gewher Esmer, Mardîn, Hevaler, Mu abla, Sokok, Sok Mu abla, Hevaler, Mardîne Hevaler, Sok Mu abla. Yo, yok yok, soğuk değil Mardin. O da herhalde bizim gibi, Tarsus gibi. Tarsus gibi. Eyvah. يعطيك العافية أختي الله يرضى عليكي بس أنا شم أنا هلا أقعد في ميرسين يعني تارسوس قريب من ميرسين أضنا. Heval Gulşîn silava li we dike ji xwe merhebayê didê we hemûka bi deqar as evet doğru yani daha qar yağmadı fazla. Şimdi yeni gelenler hoş geldiniz. İşte Gülşin arkadaş sen de görüyorsun yani bunları bütün arkadaşların kanalı var yani. Kime gidersiniz gidin birbirinizi yardım edin. Benden o kadar yani başka çarem yok. Ha bütün Dargeçit TV de kanalı var. O da bizim Dargeçit benim vatanım yani benim mekanım. Onu da benim akraba oluyor. Yani onu da gidebilirsiniz. Gittiğin zaman o da dönecek. O da size gelecek. Başarılar hepiniz için. Heval nû ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin. Ez dixwazim çimkî ecibandin jî bi rastî feyda wê gelekî heye. Heval nû dergê TV silava li we hemû ka dike. Û her neqenalê hevdû way û hevdû dibînin. Gewher e, Gulşîn e, Mezopotamya ye. Kurê min wela ku gerim bê ka ji mir dagirin la ew zalimê serdar nehate min bibe. Tu bi Xwedê ke bê sermayê. Germ e ecêb e na ez bêm niha cemidî ye. Çi germ be? Dixem nake ku germ bû ez ê rabim ez ê dagirim. Wextê keçikê nehatiye. Çû Necmi Deniz. Ha, e tamam. Way hemû bibine heval bi hevdû re. Rûzgarin Bahçesî way ew jî ew jî yek e. Bi hevdû re bibine heval û alîkariya hevdû bikin. Lê bi Xwedê ku ez rastî ji we re dibêjim wextê ku hûn bibine heval jî înşallah înşallah hebîbtî Allah yirde aleyki بالتوفيق للجميع التوفيق للجميع إن شاء الله. عليكم السلام teşekkürler sağ ol şükran İçiyor Yaşar abi ses ver. 47 tek başına içiyor çayları. Yaşar abi ses ver. Herê Amin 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 extî. Rwên Kirênas wey êvar baş mamosta gelekî spas sax bê mamosta çawa yî tu baş î îşallah. Dergê çi ez bijim tê de ya Gulşîn xanim merheba didê te. Rwên Kirênas spas gelekî spas mamosta gelekî spas ka tu çawa yî dengê tembûra te nema tê. Wallah tu tembûreke pir pir xweş lê dixê bi Xwedê. Hevalno Rewên Kirênas jî pir qenala wî jî heye lê belê navegere li kesekî. Zêde navegere ez vê dibêjime we wallah. Hûn bixwazin bibine abone bibine abonê hevdu ema Zêde navegere. Ê walla gelekî spas mamoste. Ez jî baş im. Tu sax bî. Ema tembûreke pir xweş lê dixe. Mamoste tu nûka fêr dibî yan tu tembûra te pir xweş e, pir xweşik tu lê dixe. Yanî heqeten bê henek jî dengê wê wisa me re rehet dike wisa Dengekî pir xweş e tembûra te. Ya. Wek dengê te, wek ê tembûra te, wek mamoste wek Ciwan Haco, wek Mem Ararat. Rastî wisa bêhna me re ferah dibe ha. Gulçîn xanim hevala me yî arqadaş Büşra arqadaş selam veriyor sana. Walla mamosta ez baş im Allah sax be gelekî spas. Heval no Rûîn Rênas jî qenala wî heye ama Pir nizanim yanî tembûra min jî wek min çima bextreş e? Na lo çima bextreş e? Na wala pir pir tembûra te pir xweş e bi Xwedê. Heval no bibin abonê wî jî bi xêra xwe. Û guhat qenala we ûn jî herin ya wî. Yanî ûn tev de hevdû di vir de dibînin navê hevdû binivîsin û herine qenalê hevdû. Na çima bext reş e? Serkeftin bê mamoste ji te re îşallah bê çi dilê te de bê Xwedê Tealayê bike ema zû de dengê te nayê yanî çima berê te pir parçe tavêtinê de niha nema dengê te tê wisa û gava ku ez dinêrim Gelekî spas mamoste Malî Ava. Wexta ez dinêrim jî yanî her kitavê jî min li parçê te gişa jî nêriye yanî ez dinêrim heya ku xelas dibe. Û ne ê te tenê ne ê te tenê jî bi rastî ez ji hevalê xwe gişa re jî wisa me. Ez alîkariya gişa dikim lê ez bi hevalê xwe gişa nebehwerim. Ez zanim ku ew bi xwe li ya me nanêrin. Wextê ku nêrîbana wê saetê min jî temam bûbana. Ez nebehwerim ku dinêrin kufşe xwe ya dike yanî. Zaten rojekî Min ji bo wê yekê min di taliya vîdyoya xwe de min tiştek pirsek ji wa kir. Min got gava ku li vîdyoya min binêrin wê di dawiya wê jî pirsa min bibînin. Geleka ji wa çend hebekî pirsa min dît, geleka ji wa pirsa min nedîtin. Ji ber ku ne nêrîne. Min ji bo wê yekê jî tecrûbe kir yanî. Li tembûr dixe weke ku ê tîmê dibîne yanî hîn weke ku xwe dielimêne ne ku dibêjî. Wekî din nabêjê pê re sadece li tembûrê dixe ema tembûreke pir xweş lê dixe. Nizanim xwe fêrî wê dike nûka çawa ye ez nizanim. Ez ê çaka xwe dagirim hevalino wela. Nayêne bi min ve demek ne li malê ne çûne derketine. girt. Ama me av niha lê zêde kir wala. Ava kelandî bû. Kayê di heval nozê enzam ji ku derê? Ha, dere weke hevalê Semî ha na. Ez li ku derê lê me binêrim temûra min jî weke min Rênas avêjbûn Mezopotamya Mezopotam Min got qey wekî hevalê Semîr te tembûrê dixe. Li tembûrê dixe ema weke ku hîn fêr dibe nûka yanî xwe nû dielimêne ez bêjim. Ema tembûra wî jî bi rastî pir xweş e. Pir xweş lê dixe. Erê nûka xwe fêr dike yanî fêrî dike ema pir xweşik lê dixe ha. Ez Ez dinêrim lê ez dehne dehn kurdik çima? Allah. Ez dinêrim lê ez dehn nakim. Hım. Kar he ê bira bira Niha dawî heta car lê zim ji ber car caran kar dikim. Ê ne xem nakî tiştek nabê tune xem nakî. Erê. Amlam ben fazla konuşmadığınızı anlamıyorum çatıda sizleri dinliyorum yanındayım. Çok sağ ol canım teşekkür ederim. Yaz canım benim istese yazabilirsin arkadaş. Bütün arkadaşlar Türkçe biliyorlar zaten. Yazabilirsin yani. İşte arkadaşlar hepsi burada yani birbirinizi sahip çıkın. Yardım edin, olun, yazın. Baş e heval no dîsa ez spasiya we hemûka dikim gelekî spas ji bo hatina we hemûka. Pirsine we hebin hûn karin bipirsin. Tiştekî hûn bêjin karin bipirsin ez ê bersiva we dim. Ê baş e. Mîvan Dildar Mêva na mihvan Dildar dayê ez li vir im lê ez nikarim şîrovê bikim. Baş e ser çava rehme li dê bavê we. Gelekî spas ez kêfxweş bûm bi rastî ez gelekî jî kêfxweş bûm. Mala we ava. Rewên Rênas jî ez gelekî spasiya te dikim mamosta. Tu sax bê. Tu wekî din çi karî dikê mamosta? Me dixwest ku wisa tu dîloga jî pê re bêjê em em hunermendîtiyê ji te dixwazin a çimkî tembûra te pir xweş e. Tu be re bêjê jî û lê jî xe em hemî jî em ê li te xwedî derkevin. Her ne qenala wî jî Mezopotamya her ya wî jî ji bîr nekin û Dargeçit TV jî ji bîr nekin û ji xwe tu hevalê me dî jî tu nas dikê ya bi erebî ya misrî jî ji bîr nekin yanî herin qenalê hevdu Bişra jî ji bîr nekin. Nesrîn jî ji bîr nekin. Ruzgar jî ji bîr nekin. Yanî hevdu ji bîr nekin. Bi rastî ez dixwazim ku hûn hevaltiya hevdu bikin û tim li hevdu jî hûn xwedî derkevin ha. Û ez dibêjim hevalê Mêvan Dildar ez di qeya wî tiştek tune ye ez dibêjim me meyzan diya wî tune ye naya wî tune ye tiştkî wî ez ne şaş bim min nêrî bû belê Kurd Qiziyê Gul ez dîsa hatim gelekî spas malî ava. Tu dîsa bi xêr hatî. Gelekî spas. Te çima bernama xwe sekinandiye Yekgul? Çima te sekinand? Yanî te tiştê te karîbû te karîbû dîsa bikê. Yekgul Yekgul bence dewam bike yanî tiştê ku te karîbû carna bike û sawê û heya ku te aciz bibê. Te xwezî dev jê neqerhabana. İnşallah inşallah Gulşîn xanim. İnşallah Ruzgar'ın bahçesi Mezopotamya dibê ez hatima qenala te wî çaxî kî hate ya te qizim qîzam tu jî li wa vegere. Û yorumê xwe carê bikin pêl zîlê bikin meyzêne pêl zîlê bikin. Wextê we pêl zîlê kir timû dibêjî timû meyzê tu pêl zîlê bike wextê ku got timû dîsa pêl timû jî bike çi cara ku vîdyo hat tê wê ji te re bîldirim ê. Belê. Wela êm ez rastî dibêjim yanî dewam ke me çima ti erê. Ê ne niha ne niha. Ji xwe min ji bîr kir. Ruzgarin Bahçesî û kî ji we jî bê ûn hemû jî dengê min dikin. Niha nevegerin li hevdu. Meyzêne kî hatibe ya kî ya dî siba. Sibe bi xêr her neyadî vegerin li hevdu. Ji ber ku ku niha herin wê sîl bê ew abontiya we namênê ha. Ber bimênê siba. Na na nebe nebe. Te deng nekir te dengê min nekir çê nebe îro. Ew hatibin tu siba here ya wa. Ji ber ku xwe got niha herê wê wê sîl bê ew. Ew ê çê ew ê tune bê ha. Kim kime giderse öteki yarın gitsin. Siliyor çünkü aynı dakikada yaptığın zaman siliyor. Û yek gul tu jî bence tu jî bername xwe dewam bike yanî heta ku Daymen jî wilo bikin. Weke niha ku ez dibêjim û eynî wilo bikin. Kî hate ya we cih de li wan nevegerin. Ber bimênê roja dî ya de çar pênc saet çê bibin piştre li hevûdû vegerin. Ku hûn wilo nakin sê diçin. Yek gul tu jî vegere li qenala xwe bence. Û Rêwin Girênas jî herna ya wî jî, wî jî ji bîr nekim. Alîkariyê bi hevdû re bikin. Gelekî spas Nermîn te ji me re pasta çêkir. Aferim ji te re. Her bijî ji te re walla. Bi xêra xwe ecibandinê jî ji bîr nekin. Kesî. Çiye? Aşiyar. Ma bêje me nar çima neketiye de. Êrê bere girê bide û bernameyê. Bilgisayara, awka, ha. Nana tiştkî wê nîne wala. Xeylî girhê pê ve. Çi wê heye? Belkî nedîtiye jî nizanim. Çimkî mesaj war ji xwe şiyandibû ama belkî nedîtibe. Wekî dî dirûma we çawa ye û ka em çi bêjin pirsê we hebin û nikarin pirsa bikin ji ber ku min xwest ku heya duwazdeha ez berdewam bikim bi rastî. Me got dê ji bo ne hêja bê. Belkî hûn aciz jî bûbin. Walla gelekî spas malî ev e. Sax bê. Sax bê jiyan ji bo ne dilê te gelekî spas. Rehmet lê bavê te. Dün sine komşu oldum o da aynı anda inan düşmedi. Valla öyle diyorlar yani Gülşin Hanım bilmiyorum. Sen nasıl biliyorsun düşmedi, düşmedini? Bence öyle diyorlar yani. Unutmasınlar yani kim kime giderse öteki yarın gitsin bir şey olmaz. Yok canım yok oluyor. Oluyor canım oluyor. Evet, ben de öyle biliyorum. Bilmiyorum yani bazen bazı arkadaşlar yani akşam bakıyorsun çıkıyor oylar yani oylar yükseliyor. Sabah kalkıyorum 10 kişi düşüyor. Bilmiyorum ne için. Valla onlar bir şey yapıyorlar yani o gelenler ya da dürüst değiller ya da bir şey var orada yani. Boşu boşuna düşmüyor. O zaman yani kaç saat geçti sonra geldi. Sen nasıl biliyorsun aynı andan geldiğini? Gülşin Hanım. Valla bilmiyorum yani biz de Hayırlı neyse o olsun. Ne yapayım? Sizin hava nasıl Gülşin Hanım? Kar var mı hala? Valla bahçede nasıl peynir yaptın? Kar içinde bıraktın sabaha kadar. Valla baktım hiç. Dedim bu kadın hiç e, sanki e, Yok. YouTube'da olmuyor karşılıklı. Canlı yok. Ha canım olsaydı ya şimdi kaç her kaç saat birinizi canlı yayına e, davet edecektim. Yok olmuyor canım. Nasıl? Evet keşke olsa. Vallahi keşke olsaydı. Evet. Qalandir mutfak. Tu bi xêr hatî. Çawa ye xwişka? Qey bildirim ji we re nayê yan jî îş mişê we rasta heye ûn halo ûn ûn li me re navegerhin. Bildirim nayê ji we re yanî nabê wela hal û mesele ev e falan. Hmm. Tabii. Ben de dedim ki çiçeklerimi gösterecektim. Oo, ne canım olmuyor. Keşke olsaydı. Erê. Valla olsaydı her bir saat birinizi e, davet edecektim. Olmuyor. Evet. Ee, Valla şey hani e, evet Gevher çekerim bahar gelsin inşallah evet. Qelendir Mitfeq bildirim nehat. Çawa nehat e, Qelendir Mitfeq? E, ez bêm hevala me e, weke tu bi xwe tu bê cîrana me. Rast gele min dît. Hevala me bildirim demek te pêl zîlê nekiriye meyzêne tu zû nayê qenala min jî tu yorma jî zû nakê. Û min gelek cara ji te re got jî min got pêl zîlê bike meyzêne tê pêl zîlê kê? Timû derdikevê timû. Wextê ku te pêl wê jî kir zîl reş dibê. Wextê te reş bû zîl Çi xwarina çêbû anî din bildirî me niva êm ji min re wilo tên yanî wisa me niha eynî kêlîkê bildirmê min hemû tên ez yeko yeko divekim û ez li wa dinêrim. Eynî kêlîk tên. Rast gele te çawa dît yanî çilo bîldirim nayê. A bence êm ez dibêjim te pêl zînê nekirê çimkî tu dereng tê yorumê min jî. Ya de jî min bi xwe ê me tiştek nîne. Way hevalê min hemû dibêjin dibê ji me re tê. Tencere kapak sayfası çok güzel. Evet. E işte söyledim akşamdan beri söylüyorum bilmiyorum. Mutfak belê zîl vekiriye. Te pê reş dibe zîla te. Ew zîla wextê te pê li dikê reş dibe. Gotin ha reş nebe wekî dî ez bêm nayê. Miza ê min bi xwe ez reş dikim ez car dî pê lê dikim tam reş dibe. Çi tişt kîjan qenala kê bê anî din ji min re tê. Yok canım karşılıklı canlı yayın olmuyor. Sadece Instagram'da oluyor. Facebook falan oluyor. Yoksa YouTube'da olmuyor. Başka şeyler var. Zoom bilmem ne öyle şeyler var. Orada oluyor ama YouTube'da canlı herhalde var ama sistem nasıl bilmiyorum. Zor yani. Evet. Ee, var var ben deneyeceğim. E, haydi dene bakalım. Haydi dene. Vallahi zor olmuyor. Vallahi keşke bilse yani bilsem oluyor. Ben her gün birinizi alacağım. Kalender mutfak. Ez binêrim. Erê ka binêre dîsa wextê te pê lê kir dibê tûm û pêl wê jî bike dîsa an tu dixwazê ji qenalê derkeve bi timametî derkeve carke dî bikeviyê de ê min bi xwe ew piskirêka min tune ye yanî ew sorun bi min re tune ye wela kî çi çê dikê hemen bildirim ji min re tê û ez lê dinêrim yanî qet ê min bi min re ew tişt çê nebûye. Erê. Nizanim kî. Eyvallah spas. Ji saet belkî yanî dinyayê te derkeve jî hevala min ji xwe tu tu bi xwe zanî jî te dî we her du rojê dî jî me vekiribû. Min zindî vekiribû, min heya min birod vekir we her du rojê dî. Çend hevalê me got bere êvara bê, me got temam bere bimêne êvara. Ji saet heştê şevê heya duwazdehê şevê ez ê vekim. Ji ber ku ev îsal kete sala siya di qenala me, hîn 4000 saetê min temam nabin. Min got ez ê heta hevalê min bela xwe li min xistin. Gulçîn xanim wê rojê wayî nihat qenalê de wê jî gote min got got çima were canlî yayîna ji xwe re veke de ji bona qenala te vebe yanî yaziq e û qenala te pir xweş e jî tu vê qe zehmetiyê pê re dibînî çima navebê. Em ê hemîkê erîkariya te kin. Min jî min got temam wextê ku hûn werin hûn wisa xwe bidine ber ez ê vekim canlî. Me gotiye zî heftîkekî ez ê wisa vekim heya ku qenalem 4000 saetê min temam bibin. Kengî temam bû ez ê dev jê berdim. Wekî din ji keyfa re yanî ji bo civatê we. Ji bona civatê we em carna ji xwe re vekin ew em sohbetê bikin em bêriya hevdû bikin em ê vekin wekî dî. Min ji bo wê yekê vekir yanî ji bona destekê ez divekim. Ez dixwazim ku hûn jî wextê ku hûn kî bixwaze yanî bi rastî jî kî bixwaze her kes karê tevlî bibe. Ez dixwazim ku hûn jî bi min re bin, tevlî min bibin heya ku bernama min xelas bibe, alîkariyê bi min re bikin. Yanî em hemî hewceyî hevdû bi rastî û alîkariyê ne. Ê ku îro bi min re bike siba ez jî zê bi wan re kim ama ê ku neke wela ez jî bi wan re nakim. Û Ez tim li qenalê her kesî jî bi rastî li hevalê xwe Hemîka jî ez hemûa jî guhdar dikim. Heya bi dawî ez li vîdeoya dinêrim. Êwe hemûka jî ez dinêrim. Ez dixwazim hûn jî li qenalê min hemûka binêrin. Ji bona wê yekê jî ji xwe saet temam dibin. Yanî guneha em vî qeemekî bi rastî didin em pir zehmetiyê dikişênin. Em daîmen bi va vê gêra xwe ve ne û bi hundirû ve û bi xwarinê ve û yanî ez dixwazim ku em li hevdû hinkî xwedî derkevin. Vîdyo xwe em vîdyo hevdû em binêrin heya bi dawî. Yanî te dî wê rojê te bi xwe jî ji xwe te dît qene Qelender Mutfaq, ez bi qey te tê tey. Te bi xwe jî dît dawiya xwarinê de min pirsek kir, min got ez binêrim wextê ê ku tê de bê wê bersiva min tê. Min nêrî belkî deh heba bersiv neda yanî ancaq. Ya deh heb hebûn yanî. Vayê dî hemîka bersiv neda. Lê demek nanêrin yanî. Min jî ji bo tecrûbê wisa kir. Ez û wijdanê xwe û her kes û wijdanê xwe. Belê. Belê Nisrîn xanim. Ê walla qeder tu bi xêr hatî dîsa. Qulaqilqê te ê guhanî tune ne guha bixe guhê xwe de. Tune ne ew. Wî. Ê nexwe tu çi re li civata me rûniştiye? Tu sohbetê dikî. Erê carna qulaqliq te kiribane guhê xwe de? Te yê deng kiribane. Wisa nexweş e tu tevlî me nebî. Erê. E tamam belkî te nedîtiya yanî belkî wê gelîka goşta re hatiye te lê nenêriya te nedîtiya ew jî çêdibê. Êm bi xwe ez tim ez ez tim dirajime telefona xwe ez guhdar dikim ez dinêrim. Ê de baş e gelekî spas malî avê. Gelekî spas. Gelekî spas malî ava. Erê go zarok razî heyî bin yek mecbûr e wilo bike. Erê rast e belê belê wisa ye rast e. Ê her bijî ji te re walla her bijî malî ava. Gelekî spas. Te jî te got ez ê rojkî vekim, bi xêr rojekî veke ez yê xwe xelas bikim. Got qenala min vebû tu jî dikarê vekê. Bütün videolarını açıyorum. Çok sağ ol. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Tu çûbûyî ku xwedêkî tu çûbûyî meşê? Wa. Wallah her bijî ji te re. Çend kîlometre tu meşî wek hevala Nesrîn gotî? Gelekî spas Melî eva. Sax bê Gulşîn xanim. Gelek spas. Melî eva. Oo maşallah. Wallah her bijî ji te re. Gora he. Hezar. Ê wallah baş e. Erê. Berê em xelas bibe bi xêr rojkî veke ka em binêrin em em jî sohbeta te rûn ema xwe bide xuyakirin wallah go evê sessiz û nizanim çi keyfa min nayê wa keyfa min nayê ji wa sohbeta re. Erê erê too. Mezopotamya xwe piştgiriyê rast e. Yekîtî tu cerdî bi xêr hatî. Gelekî spas Melî Ava. Gelekî spas Melî Ava mamosta. Sax bî. Teşekkürler Gülşîn xanim. Teşekkürler. İyi akşamlar. İyi uykular. Herkese selamlar. Yine bekliyoruz. Unutmayın. Yani her gün demem. Unutmayın siz de. Erê erê ez ji te re dibêjim ne ez ji hevala Gulşîn re ez dibêjim ez bêm oxir bê. Ema min ji te re got her bijî ji te re erê ji te re jî me got her bijî got tu wilqasê me şiyanê. Belê. Gule gule canım Gülşin xanım. Mamoste Yekîtî ew jî hat min ji wî re gotim got tu bi xêr hatî mamosta dîsa. Erê ne em zanin hezar ne tişteke vê kêlîkê lê me got yanî vê kêlîkê çû hezarî meşî û vegera ji bo vê kêlîkê baş e. Zaten hezar ne tişteke me hezar çi ye. İyi akşamlar güzel ablam. Çok sağ ol teşekkürler. Herkese selamlar. Teşekkürler canım. Gule gule. Ji rêxistin û he ez vegiriyam. Gelekî spas. Mezopotamya sax bê. Lewde baran tê he îşallah baran werê. Walla ev sê roj e çar roj e maşallah yanî li Tarsûsê baranê nevekir. Yanî pir pir zêde hat. Min ji zaroka pirsî îro min got me li Nisêbînê jî li Nisêbînê jî wisa hat ev baran got na. Got na got na got got hinek hat hindik yanî hindik hatiye min got wela min got belkî îşallah wek cem me bê. Mîven Dildar tu raz raketî? Nisrîn Beyran, Erê Mîven Dildar, gelekî spas Melî Ava. Tu raketibûyî? Gelekî spas. Tamam canım benim güle güle iyi uykular herkese selamlar teşekkürler çok sağ ol. Konuşsaydın bazen Türkçe zaten biliyorum sen Kürtçeyi bilmiyorsun. Konuşsaydın yani katılsaydın şeye sohbetimize. Niye? Ben tencere qa qawwa ismim değiştirdim he. Nesrin Bayram Mezopotamya Tüge Ellerinizden mi? Çok sağ ol canım benim. Teşekkürler. Ben de seni öpüyorum. Çocukları öpüyorum. Ee, Arife selam söyle. Allah şifa versin. Bir şey olmaz. Kim yok yok Mezopotamya değil tencere arkadaşımız Gewher Esmer ben tencere ka ismi değiştirdim öyle diyor valla. Yusuf tu bi xêr hatî gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te Yusuf tu neraketiye hê tu nerazayî. Erê. Güle güle canım teşekkürler. Çok sağ ol. Rêwing sax bê. Xwezîn hete karî bene te ji mer tembûrê de bene. Walla pir xweş e. Xwedê tembûra te lê xistina wê pir keyfa min jêr tê. Yanî dengê wê pisa ez pir pê kêfxweş dibim ku dengê tê min. E Gewher. Gewher xweş e. E. Gewher güzel bir isim valla. Evet. Cehwer. Cehwer bi Kurdî. Kurd, Kürtçe cehwer. Erê. Cehwera. E, o, o e, bu Kürtçe bir isim. Cevher yani e, Kürtçe bir isim. E. Erê ez zanim te vekirî hiştibû min got belkî tu raketiye. Dengê te nehat min got belkî te tu raketiye. Gewher Esmer Taş ismi. Evet evet biliyorum Cevher Taş ismi Kürtçe de öyle diyoruz zaten Cevher. Gewher. Hêde ew keke me hebû. Çi di sozeke me bi Kurdî heye. Xwezî hatibe ne bîra min ya. Spî û gewre. Kes li sozeke me ew hebû nizanim ya dayî min tim dayika me bi Xwedê digot tê bîra min. Kesk û sor û zerî spî û gewher. Erê. Eynî ew tim dayika min digot tê bîra min ez çûçik bûm xwedê. Digot kesk û sor û zerî nîşana zaferî. Kesk û sor û zerî spî û gewherî. Gewher, cewher. Spî û cewherî nîşana zaferî ey xortê kurda. Ev tê bîra min navê diya min Gewhere ne wilo? Erê. Tim dayika min ev stran yanî wisa wek stranê bû tim digot. Erê. Dayika min pir stranê xweş zanîbû. Ev stranê berê hemî jî hem hem ewka Ey Reqîb ama ya berê ya berê hebû ew ew tim digot. Reqîb Ey Reqîb ne ew bû vê ceya me berê bû nizam me hêda ew çi bûya niha nayê bîra me. Ew tim digot. Yanî pir stranê wê ê berê hemî jî îro niha ez dengê we dikim yanî ema wisa min ji bîr kirin nizanim. Êvar baş Zekî Bazîd. Êvar baş Heval Noj û hemû ka re dibêjê gelekî spas malî ava. Gelekî spas. İnşallah hûn tev de baş bin. Çawana? Welat Demir, êvar baş. Silav û rêz zê germ ji te re jî. Temaşevana ji te re, temaşevana re jî silav dikê. Gelekî spas. Tu bi xêr hatî welat. Gelekî spas. Welat tu ji ku derê tevlî me dibê? Me ji hevala Hemîka jî pirsî. Em dixwazin te jî zanibin. Zekî serkeftin. Gelekî spas serkeftin ji bo te jî. Sax bê. Qenala me ez kêf xweş dibim. Silav ji we re tevara min serî qenala me kêfxweş bibim. Mêvan Dildar silav û rêz heval Zekî gelekî spas. Ji Parîs Welat Demir ji Parîs gelekî spas ser çavet hatî. Me çawane îşallah hûn baş bin. Qelender mitfeq wa ji we re çayê qehwe şiyand. Çayê ez bêjim gelekî spas bo te jî. Malî ava. Zekî Bazîd gelekî spas. Dubare ji hevala re silava dişiyênê. Ê bi Xwedê me gelek cara gotiye vay ûn jî ji hevdû re dîsa jî bêjin wa hûn hemû tê de ne li herin qenalê hevdû û li hevdû jî vegerin û yorumê xwe şîrovê xwe wa bikin û Belê hevalno ez ewa Nermîn jî pasta ji we re şiyand. Pasta wa ji we re şiyandin. Gelekî spas ji bo te Nermîn ji bo pastê te. Wela tu çawa yî tu baş î îşallah. Em hevalê dî hemî em zû de tê te ne ama ê ku nû hatî tu yî. Heval nû ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin û ev desteka me jî ev desteka we jî ji bo gelekî spas ji bo hemûka bi rastî ji bo ne qenala min vebê ez wisa min gotiye ez ê heftîkekî Em ji saet heşta heya duwazdeha ez ê vekim qenala xwe. Ez dixwazim ya çiqa bikevnê de wilqasî ji min re baş e, çiqa tevlî me bibin hevalê me çiqasî alîkariyê bi me re bikin bi rastî wilqasî ji me re baş e. Ji ber ku di bi rastî jî ew bi xwe jî ji xwe youtube bi xwe jî teqîb dike tê de yanî Bere dayika Gulhat ji me re pasta çêkir. Walla ser çava bi Xwedê min duh kulîçe çêkirin jiyan walla. Xwedê kulîçeyê min jî pir xweş çêbûbû. Ne duh ne pêr bû. Ez nû ji kar hatim lewma ez der reng Baştir bû beşdar bû. Gelekî spas welatij bona te û beşdar bûna te jî gelekî spas dikim. Malî ava Xwedê ji te razî bê. Dîsa ez dibêjim tu bi xêr hatî. Ser çava te hatî. Walla gelekî spas. Duh na pêr me bi min bi roj zindî min vekiribû. Duh na pêr jî min vekir û roja dinê jî min vekir. Hevala de'w kir ku bere êvarî bê dayê, min got bere êvarî bê. Got ji min re gelka got veke got yanî bi roj jî veke got ê bi şev jî veke. Piçikî ji min re bi şev û bi ro pir zehmet tê ez wiqas zêqî nakim ez karibim. Min got baş e ez ê êvarî vekim saet heşta heya duwazdeha. Ez dixwazim hûn tim beşdar bibin. Êvara piştî şîvê me re dirûnê çaya xwe divexwe karê xwe zaten karê wekî din ê jina kar xelas nabe. Ema ji bo wî destekê alîkariyê bi rastî ez dixwazim hûn tevlî me bibin. Alîkariya me bikin ji bo na ku saetê min temam bibin qenala min vebê hinkî Pirsgirêk jî di pêşiya qenala min de wek ku hene yanî nizanim ez dibêjim ez alîkariyê ji we dixwazim Rojda tu bi xêr hatî ser çavê me hatî ji bona gula te jî gelekî spas Nermîz ez dibêjim çayê tu çîçek didê na ew ne Nermîn he Erê Nermîn me got qey çayê çêkir, rengine kanal olan arkadaşlara abone olup destek olmak isterim. Way hevalê Rewîn Girênas heval no ûn hemî dibînin way dinvîsê jî ji bona qenala xwe destekê ji we hemûka dixwazê. Bi rastî ew jî nûka fêrî tembûrê dike xwe qenala wî heye. Her ne qenala wî ew jî ber werê qenala we û arîkariyê bi hevdû re bikin û gelek hevalê me derketin bi rastî ê ku qenalê we hene. Ev ê di vir de hemen bê ji hemî jî bê qenal in. Heval Nisrîn dikaribê here ya rêwînk wê ew jî wê bê bi Ruzgarin Behçesî ku tu tê de bî tu dengê min bike tu jî here ya rêwînk û Qelender tê de ye ez bê qey Qelender Mutfiq tu jî here ya ha wa te ji xwe erê. Rewînk tu ji wa re bavêje ew jî ber sibe werneya te. Tu ji wa re bavêje ber ew jî sibe werneya te. Çend saetê te mane dayê? Wele saetê me yanî beriya niha hindiktir mabûn. Way saetê min di vegerina paş sîl dibin. Têna tunekirin nizanim çima. Yanî henî dibêjin dibê ji salê heta sal yanî wextekî didin. Ji wê saetê gote çar hezarane dagirê paş ve diçê. Ê em jî demek di wî wextî de nehatiye dagirtin paş ve divegerê. Nexwe 350 saet mabû ne gelek bû. Hîn hevînî. Way niha vê ci divegerihê ê ku ez dev jê berdim wê bi temametî vegerihê. Hemîkî xelas bê. Min jî nizanim wayî min gotiye ez ê zindî vekim îşallah çê bibe 800 saeta. Nizanim vê ce bi çiqasî di tişe bibe. Hêvî Xwedê. Serkeftin ji me û ji we hemûka re bê îşallah û ya hemîka jî qenalê hemîka jî vebê. Bi rastî ez her şev olmak isterim. Ew. Mîvan Dildar çend saet bimana me ew xwendin welat ji bo ku tu serkeftî bî em karin çi bikin? Ji bona serkeftinê hûn karin çi bikin? Heval min hûn ji bo qenalê hev bi hevdû re biaxivin. Qenal werina nêrîkirin yanî meyzandin. Ecibandin were kirin. Ev qenalê min niha ê ku ez ê bijim zindî meselen duh me çêkir pêr me çêkir şeş saet û nîv ez ketimê de duh me çêkir sê çar saet e. Hûn li wa qenala meyzênin binêrin. Her vîdyo ku çêbû bi dest xwe re ecibandin şîrove were kirin. Û li vîdyoya were nêrandin ev saet bi wê temam dibin. Vê ji bo wê yekê ku ca ji mir hevalê min û li wisa gotin ku zindî heftîkekî ji xwe re veke bike îş em jî em ê bên yanî alîkariyê bi te re bikin. Niha mesel min zindî vekir çiqa hevalê min bikevnê de ji min re wil qasî baş e. Ev hem saetê me temam dibin hem weke gotibê puanê me bilind dibin. Meselen niha hûn ketine de piştî ku ez bigirim ez lê binêrim wisa wek şerîta qelb eynê wisa çiqa milet bikeviyê însan bikevine de wisa bilind dibê. Gava ku derketin wisa ew şerît tê xwarê. Yanî çiqa bilind bibê wisa wilqasî baş e. Zindî jî çiqa însan bikevnê de û şîrove bikin û biecibênin, ew ecibandin jî pir ferz e. Çiqa bikevnê de û were ecibandin ew jî pir baş e û ji xwe zindî hemû jî zanin. Çiqa însan tevlî zindîbûnê jî bibin wilqasî baş e. Saet zû bêhtir têne dagirtin. Wisa ye yanî bi vî hawî gerek saet werine dagirtin başqa çara wê tune ye. Ez nekim ev saetê min giş wê herin û ev keda min hemî bi avê de diçê. Yekîtî ku dayê burada olan her kesin qanaline abona oldum. Ê wallah gelekî gelekî spas mamosta. Burada olan her kesi her kesin qanaline abone oldum. Wallah mamosta gelekî spas ji bo te. Ê wala wa hevalê Yekîtî dibê ez ji hemû ka re bûme abone. Qenala wî jî heye ez dibêjim ya hevalê Yekîtî heye hûn ji wî çaxî bixwazin hûn bibin abonê wî. Wê gelkî baş bê. Em ê kêfxweş bin yanî. Hûn jî herin qenala hevalê xwe. E. Yusuf gidip geldin sandım Gidip geldin sandım Kurd qızı Hadi evet bi gitme geldim Hevalê Yekîtî jî Kurd dayê te mezekir duhu çend saet maye got Temam bibe. Wela Yekîtî hevalê Yekîtî doh lawik lê meyzand got niha xuya nake tiştek. Demek an bi dest xwe re xuya nake ya jî ez nizanim. Ez qet meyza yanî nêrî tiştek tune bû. Tu doktor jî he tu doktor. Belê belê mêvan dildar erê. Wallah her bijî ji te re. Her bijî belê belê. Hêvî tu xêr hatî çavê çavê min. Hê hê. Hêvda tu xêr hatî. Ew kî bû he kekê min? Ew kî bû mamosta Hêvda? Neteweyê Kurd hêvda tu xêr hatî çavê min. Hêvda ha hêvda spas hev. Walla hêvda min tu ne min tu nedîtî bê heneka. Hêvda tu tu bi xêr hatî min nedît. Serçavane îşrewen rê vêmk. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Mamosta tu dîtî min. Ne qenala te tune ne wilo ew tu di derbaskirina xwe kir. He wext derbas kirina we kir. Gelekî spas mamosta tu sax bî spas. Malî ava. Meryem tu bi xêr hatî hevala Meryem. Gelekî spas. Merheba, gelekî spas. Rûzgarin Bahçesî, Rewîng Rênas, hevalê Yekîtî ez bûm ez abone bûm. Mamosta min ji wir got min got li hevdû zû nevegerin. Yek ji wir bike yê dî ber bimêne sibehî li hevdû vegerin. Ama ji bîr nekin ha. Ji bîr nekin sibehî li hevdû vegerin ya dibê sîl dibê. Wextê ku tiştkî wilo çêbû hûn karin roja dî sibehî sibehî dîsa ji qenalê derkevin car dî herine qenalê. Yanî wextê ku tune jî bibê dîsa hûn sibehê karin biceribênin. Ji qenalê derkevin dîsa bikevine qenalê de. Hanî wisa dibêjin ez ji bo we dibêjim ez dibêm Yek ji we bibe herê qenalê yê dî sibihî herî. Ya de jî wextê hûn bibin jî sibe dîsa derkevin û dîsa bikevine qenalê de. Ji bo ne ku ne wê tune kirin. Gelekî spas Meryem, tu sax bê qewet bê ji te re jî, tu li kar bûyî tu jî. Tu sax bê. Wekî dî kes heye? Belê hene hene. Mamosta Meryem Koça heye. Çîrokê kurdî çîrokên kurdî heye, Yûsuf heye. Hewin ev ê di vir de hemî belkî bilgîseyar li ber te bê tu rehettir herê qenalê we. Ev hemî ew in xwe hevalin û xwe şanî bidin jê re bêjin. Rûzgarin Behçesî heye. Ka ez hevalê xwe xêrhatinê bidime we. Jiyan gelekî spas Meryem Kuça Ozledik abla gelekî spas Malî Ava Hêvîda Hêvîda gelekî spas Hêvîda sax bi ji bona gulê te tu bi xêr hatî keça. Saet heşta het bêrîkan de ye. Allah Allah her bijî ji te re. Ama înterneta te diçe? Ê tamam. Û ne dereng hatin îro. Çîrokên Kurdî Koçerê Mamediya Şevbaş Dayika Hêja gelekî spas mamoste tu gelekî spas tu bi xêr hatî tu di ku de bû jê varî ve tu nehatî bi min ve gelekî spas tu nehatî sohbeta me civata me pir xweş bû. Gelekî spas. Yusuf heye. Rewînk Yusuf heye. Ê te belkî ewkata kompîtera te li ber te bê tê rehettir keviyê dewa çêkê. Ku ew hatin ti jî wî çaxî ber ew jî li te vegerin. Meryem Koça heye ev hevala me ew jî xelkê me yê Hezexê ye ji Almanya ew jî dijî. Hêvîda tu erdal heqî ete hûn xebera te jê heya demekî dirêj naxuyê. Na mamosta me ne min ji te re got min go min go heqî beriya sê çar roja şîrove kiribû di qenala min de. Şîrove kiribû di qenala min de ma ema aha va her du bernameyê min e zindî tevlî me nebû yanî. Ew ez nizanim vê ci piskirêkê wî hene nîne îşallah tune be îşallah tune be mamosta. Piskirêkê kesekî îşallah tune be. Saet tije nebû jî saeta te xweş. Gelekî spas malî ava. Rehme li dê bavê te. Ê mamosta me ka saet çi zû tije bû ma nûka me du roja çêkiriye. Gelekî spas malî ava. Kurd yek gul he Te çayê ji kê re çêkiriye yek gul? Selîme Selmen silav û rêz. Gelekî spas malî ava rehmeldê bavê te Selîme tu bi xêr hatî. Ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Çawa yî tu rehet î? Jiyan sax bê ji bona gulê te. Erê ez zanim te hatiye malê Meryem. Serçava te hatî. Evîn gelekî spas. Jiyan gelekî spas. Nisrîn gelekî spas. Nermîn gelekî spas ji bo dilê te û ji bo dilê te û gulê te. Hêvîdar yekîtî netewî Kurd na na walla hêvî ez ji î nedîtime. Gelekî spas Gulseren Mutfaq. Şev baş, şev baş te re jî. Gelekî spas tu bi xêr hatî Gulseren Mutfaq. Heval Rêwîn ev jî heye Gulseren Mutfaq jî heye. Way here here qenala wî jî ew jî wê bê. Heval no mezê kî ji we çûya kî vegerin bere xêra we bê ji hevdu re bibine alîkar. Yanî ji bo we ez dibêjim. Bekletiyor Meryem Kuça gelekî spas ji bo na dilê we. Gura hêvde Erdal Heqî teno çoktendir paylaşım yapamıyor. Erê paylaşımê wî tune ne. Ew rast e ez jî nabînim. Min jê re got jî bersiva min neda ca wextê ku hat qenala min. Qeder Demir gelekî spas ji bo gulê te Nûçin Beklete Nermîn Gultekîn gelekî spas qîzan tu sax bî. Destek olduğunuz için teşekkürler. Gelekî spas Evîn Malî Ava. Hat şevbaş şevbaş ji we hemî kara way silavê didê we yek gul. Meryem Koça ablam seni çok seviyorum ben de seni çok seviyorum canım benim sağ ol teşekkürler. Eywe hebîbtî şukran. Nermîn Gultekîn gelekî spas. Ez sibe te dinêrim. Gelekî spas. Sax bê sibehî tê li min nêrê. Ê baş e. Senî destekliyorum. Çok sağ ol teşekkürler canım benim. Mîvan Dildar gelekî spas ji bo dilê te û jî dilê min in gelekî spas. Çîrokên Kurdî Çîrokên kurdî jî rêwîn niza ne te derketiye ne te dinêrê wî re jî bibin heva. Ê baş e gelekî spas mamosta gelek spas malî ava. Şîrove çi ye? Şîrove yoruma Meryem, hevala Meryem. Şîrove yorum, yoruma. Mîvan Dildar yorum yenî Merî a yanî Meryem way ji te re Mîvan Dildar got. Gelekî spas ji bo dilê te jî gelekî spas Selîma gelek spas xêra Xwedê li te bê xêra Xwedê li te jî bê heval Selîma Dayikam sana yaptım çay dedim yorgun dayikam na valla çok sağ ol teşekkürler canım benim gelekî spas malî ava. Walla çayê hewayî li ser e, ez xeyre nakim rabim bênim. Qîzik jî way nûka ji kar hat. Ew kar dike şixulê. Nûka hat û lawik jî derketiye. Mîvan Dildar hevalno beğenmeyin unutmayın ha walla. Erê walla hevalno ecibandinê hûn ji bîr nekin bi xêra xwe. Ez gelkî kêfxweş bûm û îro civata min tam xweş kir bi rastî pir xweş e ez memnûn im îşala ev rojê dî jî wisa derbas bibin hîn baştir hîn baştir heval nû derbas bibin ez başiya we qet vê qenciya we ez bîr nakim yanî aslında gerek em ji hev dû re wisa bin ama ka em Heval nû bayên me unutmayın Jiyan Yıldız gelekî spas ji bo gulê te Nirmîn ji bo dilê te gelekî spas Meryem Koça gelekî spas ez têm çavê te. Heval Meryem evê tê de hemî jî zaten qenalê we hene wa me ji hemûka re got îşallah we hevalekî me got ez ji hemûka ez bûma abonê hemî ye. Selma Selman em piştgiriya te dikin dayika hêja gelekî spas malî ava ez ji wê dixwazim înşallah Xwedê xêra we jî mezin bike û serkeftin ji bo we hemû ka ez dixwazim. Hûn jî dilê min in. Îşallah Xwedê çi dilê we de hebe wê bike. Gelekî spas hevalno wextê ku hûn vîdeoyê min guhdar bikin hûn feyda mezin didine min. Hûn bikevine canli yayinê min de ji bona destekê hûn feydê didine min. Wekî din vîdeo xwarinê wextê ez çêdikim hûn li gişa binêrin. Yanî vê heftiyê wek ez çawa bêjim wek dibê firman e nizanim çi ye tişt miş ne wilo dibêjin dibê vê heftiyê ji dil û can ez dixwazim hevalê min hemî xwe bidinê de bi min re. Bê me ez naderkevim ji vê Tengayiyê. Ez hinkî ez diqeherim ez ji bo wilo ez gomkarî benim xwe nediqeherand. Ez ji bo wê yekê jî bi rastî dixwazim ku hûn bi min re bibine alîkar. Îşallah Xwedê xêra we hemî ka tu we çay vexwer. Malî ava efiyet be ji we hemû karan. Nermîn gelekî spas ji bo dilê te. Mîvan Dildar gelekî spas ji bona gulê we. Ez spas dikim ez têm çavê we hemûka şîrove yorum belê mamoste ev yekîtî jî mamosteyê zimanê kurdî ye jî bi rastî ne malî ava mamoste ji min re jî got bêjin çita zanim ez ê ji wan re bêjim ema Feqîrê dibêje dibê hem wextê min tune ye ez ew bikim bi kurdî yanî Kurdiya akademî pir em evê mezin em nizanin. Mala te ava dema ku em te temaşe dikin parastî em êş û elemên xwe ji bîr dikin te her hebî. Gelekî spas gelekî spas hevalê welat malî ava sax bê. Meryem her bijî ji bo te û dilê te, hûn jî dilê min in. Heval gelekî spas ji bona gulê te. Malî ava, Nermîn Gultekîn. Malî ava, Çetîn Tatar Selam Eleykumesselam gelekî spas tu bi xêr hatî. Weşan weşan yayîn e yanî. Navê weşanê bi kurdî yayîn e. Her bijî mamoste. Mezopotamya Mutfixî merheba xweha Meryem. Nawa ûn Evîn Alboa Yuzdemîz Puan gelekî spas malî ava ez we hemûka maçî dikim Jiyan Yildiz ez gelekî spas dikim te çi da me lawo ev te te çi xistiye wa beroşa de gelekî spas te pasta çêkiriye gelekî spas bernama programa bernama kurdî program yanî bi tirkî programa. Gelekî spas mamoste. Yusuf gelekî spas ji bo te û çapkê te jî. Selam hoş geldin Çetîn. Ha. Hevalê Çetîn te nas dikir yê gul ne wilo? Erê belê. Yê gul bernama xwe dest pê bike ya. Dest pê bike dîsa. Em alîkariyê bi hevdû re bikin yek gul bence dest pê bike dîsa. Hevalê Rêwîn yek gul jî ji bîr neke an ez bi qey ûn bûna hevalê hev. Kekê Çetîn we hemî ji te re dibêjin tu bi xêr hatî, ser çave hatî bavê Selocan. Mîvan Dildar gelekî spas ji bo te û hevalno hevalê Rêwîn kekê Çetîn jî qenala wî heye. Ez dixwazim hûn hemî jî bibina Em ê wekî dî bêjin bibina endam, endam bi kurdî ye, abone bi tirkî ye. Bibin abone, bibin endamê hevalê Çetîn jî. Zindî canlî ye, belê zindî bername zindî, bername canlî yanî canlî program. Meryem Skoça gelekî spas malî ava. Ez jî te maç dikim ji bona gulê we gelekî spas. Kurd qizî çawa nî Kurd qizî Walla nizanim Kurd qizî dest bi bername xwe bike vayê min ji te re dibêjin. Yaw tiştê te karîbû tê çêkê me. Ha wisa mere xebera mere ji hevdû çê dibê mere bêriya hevdû dikê. Yanî tiştkî xweş e çima te dev jê qeriha? Ez aciz dibim bi rastî. Gelek hevalê me dev jê qerihan tew dengê wa jî nema tê. Mîvan Dildar, gelekî spas ji bo tewfêkiyê te, Yekîtiya Newtî Kurd. Taybetî özellikle, taybetî yanî bi taybetî weke tu bê filan tişt özellikle ji bo filan tiştî. Ev cî ew jî bi taybetî bi kurdî ye yanî. Yardımleşme. Belê arîkarî, yardımleşme, arîkarî. Em arîkariyê bi hevdû re bikin. Can can gelekî spas. Hevalê Çetîn Nermîn gelekî spas ji bo navê de. Selîme Selman hêvîdar im tûy bi serkeve îşallah gelekî spas malî ava serkeftin ji bo hevalê me gişa. Mixabin me'el esef. Mixabin weke gotibê me'el esef. Mixabin bi kurdî ye me'el esef. Yûsif çabû yek gul. Çi bû yanî? Nermîn pir spas ji bo dilê te. Hêvda Yekîtî Netewî Kurd. Hêvda gelekî spas Malî Ava. Nermîn Gultekîn gelekî spas ji bo gulê te. Bû soriye bîle kişî var mi. Kîjan 100 Daha jê derxê tu çilo dikê? YouTube Nesrîn Beyrem videonuzu paylaştı. Çok sağ ol teşekkürler Nesrîn Beyrem. Teşekkürler canım benim. Öpüyorum seni. Gelekî spas. Ez hêdîk ez dixwînim ama ez negiham gelekî spas Mezopotamya Çetin arkadaş merhaba. Yekîtê Netewî biecibînin beyênin biecibînin hevalino û ji bîr nekin ecibandinê bi xêra xwe. Hevalino ez dixwazim ku hûn tim vîdeoyê min jî tim ecibandinê wa kê min bi rastî. Ez dixwazim ku hûn ecibandina ti carî ji bîr nekê. Wellehî ê min ez ji bîr nakim carna jê ez ji qenala derdikevim jî. Ez ji qenala derdikevim jî cardî ez divegerim ez bêm ecebe min ecibandin ji bîr nekiriye ez cardî divegerim ez dinêrim û edîsa ez derdikevim. Ya ji bîr nekin ne tiştekî zehmet e. Bibin yardimcî olun. Arîkarî bibin bibin arîkar bibin arîkar yanî Yardimcî olun, bibin arîkar. Bi ji bona rûpela me bibin arîkar, ji bona qenala me yardim êdin. Yeni video attım arkadaşlar izlersiniz sevinirim inşallah. Em xelas bikin ez ê ez bi xwe zê nêrim inşallah hevalê me jî wa deng dikin. Niye destek olmayım Xwedê çetin Tatar bende Yusuf aynen beğenmeyi unutmayalım doğrudur. Bi xêra xwe ji bîr nekin ecibandinê. Bi rastî jî ecibandin hem di vîdeoya de jî hem niha jî yanî karê wê ecibandinê jî pir a. Ez dixwazim hûn ji bîr nekin. Ya êm ez bi xwe ji bîr nakim. Wan kêlîka dî jî got ez niza çawa hûn ji bîr dikin. Û vêca ême em dayik pir barê me giran e jî. Hem malê, hem zarok, hem fikra me ser gelek tiştê din e. Yanî nizanim hûn gênc hele ciwan çawa ji bîr dikin ez jî nizanim. Bîr nekin. Bîr nekin, ji bîr nekin. Mamoste ne ji bîr nekin. Ji bîr nekin unutmayın. Erê, ew Yusuf destek kanalına paylaşım yapma dedim Yekgul. Hêvîdar Qelender Mutfaq Bekliyo A Biloşim. He. Qenelder Qelender Mutfaq wa te dengê te dengê hîvda kiriye dibê ez jî li benda te me. Here qenala wê jî Anneanne seni özledik çok sağ gelkî sax bê keçika min tu sax bê çima te bi kurdî nenivîsiye viyan qurbanê çi zanê binivîsê jî hat zaten yapıyorum Yusuf gelekî spas teşekkür ederim hêvda. Daniye paylaşım yapmam Yusuf Yekîtiya Netew Kurd ecbandin bîr nekin. Raverno xebera wî ya, xebera mamosta ya, ecbandinê ji bîr nekin, beğeni unutmayın yanî bi tirkî. Mêvdar Mêvan Mêvan Dildar em çûan wî zimanî bihişin bihişin. Yusuf ewe dayê diyor ya paylaş ben de paylaşmasın dedim. Niye? Hmm. Encama için bekletiyor. Nermîn Gultekîn gelekî spas ji bo gulê te. Gelekî spas ben de ez jî ji we hez dikim qîza min gelekî spas. Sen dost dost mesin belli değil Yusuf. Yok ya. Wallah Yusuf gelkî qenc e. Me mezê min nedîtiye jî îşallah roj kêm hevdu bîn Yusuf got were bi ve aliyê Tarsusê wa de were me bibîne ha. Çimkî ê te Qars dûr e zehmet go ne ne Qars Erzurum. Wala nexuyaye yanî belkî em jî werine bi wa dira de îşê me vil ema Yusuf însanekî qenc e. Erê na na Yusuf qenc e. Ez gelkî pê behwerim. Ama istersen engel olmam yani nasıl istiyorsan Yekgul. Yekgul hata anladım Yusuf. Wala min nûka xelas kirin. Ev qa ketibûne ser hevdû de min dereng gelekî spas dîsa hevalno we çi kir hûn derketine la ez nabînim paylaşıma kulaklı hat yarın güzel paylaşım yaparım dostman Yusuf düşman. Na na wilo nebêje kekê Yusuf. Şey kekê Yusuf. Walla Yusuf heyat e. Her bijî bavê Serocan sax bê. Tu xuya nake îro sê roja ez difikim û ez we nabînim ha. Yusuf ağa düşman olduk daye yok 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 canım yok düşman olmayın ikimize de yazık ikimizi de seviyorum valla. Erê Yekgul vay em dibêjinê de em dibê dev ji bername xwe neqere dîsa bername xwe çê bike. Ah düşman olduk da yok yok mı? Gelekî spas heval Meryem sax bê rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê. Wek ku çi bû navê? Wek ku şebeke diçe nizanim. Şebeke wek ku zeîf dibe carna. Hê? Walla çayê ev qedereke keça me saetek heye bêhtir jî çawa? Yani li ser bû zaroka vexwar. Ji tê de maye ez nizanim tê de nema bê çêka. Düşündüğümde de onu yanlış anlıyor beni. Gelekî spas Melî Eva Qelender Mutfaq sax be ji bona çîçekê te. Ego nûka hatibe dîsa hûn bi xêr hatin û ser serê min ser çavê min hatin. Çetîn Tatar destek bû hesab burada. Spas hevalê Çetîn ku xwezî ez şeqa yaptım Yusuf. Na na yek gul jî însaneke gelkî baş e bi rastî. Kêmasiya wê jî tune ye walla. Hûn her du jî heneka dikin. Na. Xaltiye hêjarî tilvirî gelekî spas malê ava Dilocan sax bê. Dilocan til Qamişlo dimêne? Xaltiye hêja tilvirî. Mesela ablam senî destekliyoruz. Gelekî spas canım sax be rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî be. Ya ez dixwazim ku vê hefteyê bi rastî jî hûn jî xwe hinkî bêşênin. Hem vîdeoyê min ê ku we lê nenêrîne jî hûn karin bilgîseyara wa de lê binêrin. Erê ne ez zanim hûn heneka dikin la. Ez zanim ku hûn heneka dikin. Xwedê ev hevalê me hemî jî bi rastî keyfa min gelekî ji wan re tê. Yani ji xwe bi rastî jî em hemû jî bûne wek malbatê yanî em ez wisa ez bi xwe wisa we hesab dikim yanî ku dengê wan nayê dev ji qenalê hev dev ji qenalê wextê ku diberdin bi rastî pir zora min tê ji ber ku ez wan nema dibînim ez bêriya wan dikim niha wextê ku qenal hebê Yusuf jî pir ne avêjiyê de hela pir yanî mehek bihtir jî çû ji xwe me nedît nizanim. Birine hundir û qey neanîne haya min jî dagire keça. Yani bi rastî tiştê halo niha gone ji spas Mezopotamya niha gone ji ve qenala be min beqa însana çawa me hevdû nas kiribana heyatê dijî me hevdû nas nekir. Ama meyzê me bine yanî bi rastî niha ê me ez çawa ya ez jî ez dibêjim ez dibêjim kedeke pir zehmet ez dibînim bi vê qenalê re. Yanî çima ez jî wek hevalê xwe ez jî qezancê nekim. Yanî bi rastî jî yanî hem vîdeoyê me hem hemî Kêmasiya wa ez dibêjim erê yanî belkî kêmayê wa hebin ama li gorî urf û adetê me yê berê, li gorî xwarinê dayîka, li gorî Aynê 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 rast e walla. Na bence Tu biya me bike Tu biya me bike tek dîsa dest bi qenala xwe kê. Eva lê got. Ew kêtil keçik ji îş hatiye ji bona çayê germ dike. Ava me hinkî kirêça wê heye got kêtil de em germ nekin ew Kirêca wê zehf heye. Wa wê niha ê girtin. Eva te got çi? Eva li Meryem. Walla kê til bû qîza. Yek ku li tiştê ku te karîbû yanî bike hema heva mesela niha ev qe hevalê me tê de bibe abonê hemîka ber ew jî bibin abonê te. Yanî ji êvarî ve belkî deh heb 15 heb ê ku vîdyoya hebûn ketine de û derketin. Yanî hûn bi hev dû re bibine heval. Şeva hemiya bimênê xweş, şev baş. Yusuf gelekî spas malî ava. Wî te te sîl kir çima? An min nedîtiyan gelekî spas malî ava Yusuf. Bimêne di xweşiyê de la sax bê. Rizgan Baxçesî Melek öpüyorum seni. Melek öpüyorum seni dibê. Mavi. Rizgan Ben de Baxçesî. öpüyorum canım. Ew jî dibê silava lê bike. Henife Pazarcık hoş geldin canım yine. Valla Hanife Pazarcık Rızgar'ın bahçesi merhaba çok sağ ol. Hanife Pazarcık da arkadaşımız Çi bû navê ez ji bîr dikim ya? Rûzgarin Bahçesî. O ne de gît qizim. O ne de gît. Meryem Koçe o de arkadaşımız. Hanife Bazarcık'e gîtin arkadaşlar. Yardım edin. Dayê ez ez ê razim. Belê belê ez zanim gelekî spas malî ava rehmet dê bavê te sax bê gelek silava li malbata xwe bike gelekî spas malî ava. Belê gelekî spas. Hanife Bazarcık söyledim canım benim onlara söyledim. Ya onlar seni gelsin ya da sen onlara bir şey yapın yani zaten ben bir şey yapamam. De gittim geceler Allah'a emanet olun hayırlı geceler diliyorum herkese. Gecen güzel olsun inşallah herkesin canım benim güle güle. Sen de ailene selam söyle. Gelek silavê min li malbata xwe teva bikin, ez tême çavê we we hemûka û serkeftinê ez ji we hemûka re dixwazim. Hûn ji bîr nekin ez vê heftiyê hemîkî bernama zindî çêdikim, ez alîkariyê ji we dixwazim. Malî ava. He. Amin, amin. Hayırlı cumalar. Sağ ol, teşekkürler. Siz de Allah'a emanet olun. Evet. Çok sağ ol, teşekkürler. Ee, Kurt kızı hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Teşekkürler canım. Amin. Beğeni beğeni unutmayın arkadaşlar. Ne saat 12. Saat çend e? Yazdım bir. He? Na na heta 12 û nîve me gotiye ka saet te got çiqas e? Yazdım nîv. Ha vay li vir jî ez dinivîsê na 11 û nîv nîne jî. 11 û 12 deq. Carna disekine acaba İnternet zeîf dibe çi bû delîle? Hmm. Baş e baş e. Hevalno me Bêwar Demir şev baş dîse şev baş gelekî spas tu bi xêr hatî bawer Bêwar gelekî spas çawa yî birxîm tu rihetî înşallah. Gelekî spas. Ez jî bawer im belê înternet gidiyor rast e ez jî bawer dikim ku diçê weke ku ji ber ku wextê ku disekinî aslında ev 9-10 roje li cem me wisa ye cem ez bêjim yanî bi gişî li her derî ev înternet piskirêka wê heye belê. Hûn ê xwe bigirin ji bo ne ku a ji bo ne ku piçikî ew qewet bibê. Ama ne ez bêjim ne jiya me yî malê ye yanî genel înternet pirsgirêka wê heye. Xwedê hevalno me yanî me got heya duwazdeha ez jî dixwazim heya duwazdeha ez bihêlim. Îşallah hûn aciz nebûbin. Yezdanê dilovan we biparêzê her şad û bextewar bin. Amîn gelekî spas malî ava sax bê spas. Gelekî spas. Walla ez jî baş im gelekî spas bêwar. Ku hûn baş bin ez jî baş im ez bo jî hê baştir dibim gelekî spas malî ava. Gelek silavê min li malbatê te ve. Malbatê we hemî ka. Silavê min li malbatê we hemû ka hene. Spas hevalî Çetîn malî ava bavê Selûcan. Gelekî spas. Gelekî spas ji bo çepkê te û dilê te Meryem. Sax bî. Xwedê ji we razî bê înşallah. Diye tu bi xêr hatî diye. Gelekî spas. Malî ava ji bo na gulê te. Erê erê fasûlya xêr bira. Hûn çawa ne? Hûn bi xêr hatin. Îşallah tu baş bê. Belê heval Meryem ez ez jî wisa difikirim ez bim ka em binêrin yanî heftîkekî em bi vî rengî berdewam bikin hek zehmet jî bê ji min re ama ez ê berdewam kim heftîkekî. Ka em binêrin bê ev saet wê çawa çêbin. Ama bi desteka hevalê xwe tabî kî ez jî ji hevalê xwe wa dixwazim ku destekê bidin. Gava ku ew ne bi min re bin ez tenê ji xwe çê jî nabê. Îşallah îşallah hêvî Xwedê. Diye her şev bername gundî heye. Ya kî ye? Diye her şev bernama zindî heye. He tu dibêjê me? Ez dibêjim tu ji mir dibêjê ne wilo. Bername zindî diye ez tenûka ez dibêjim tu tevlî me dibê. Ez nû te dibînim. Belê. Çawa heye her şev qenala xwe min zû de vekiriye saetê min erê belê min fehm kir. Saetê min temam nabin. Hevalê min ji min gotin wala mala we ava got got dayê zindî veke ancak tu bi zindiya saetê xwe temam bike çimkî rûpela min zû de ye ev du sal bêhtir e jî min jî wisa serê xwe netêşand min bernameyê xwe çê dikirin û û yanî wisa me ew nedikir pir ez ser nedisekinî. Saetê min temam nebû, nabin. Hevalê min got zindî veke ancak dikaribê zindî te saetê xwe temam bike. Em dixwazin got tu veke, min jî min got temam. Min jî min got ez ê hem min bi ro divekir, min dev ji rojê qereha. Êvarî min got ez ê vekim heya ku saetê min temam bibin. Her êvar saet heşta heya duwazdeha min gotiye ez ê vekim. Bi roj min divekir ve her du rojê dî. Min dev ji rojê qereha. Ez ê êvara vekim. Êvar saet heşta heta duwazdeha. Ka em binêrin wê çawa çêbê. Ek saet temam bûn em ê normal em ê dev jê qerihin yanî her şev em çênakin. Ha belkî serê heyvekî carekî wisa ji bona ku em hevalê xwe em bêriya hevdû bikin yanî em zindî vekin nexwe em navekin wekî din her şev. Ev ji bo saeta ye. Ji bo alîkariyê û ez ji we hemûka jî alîkariyê dixwazim. Ê çi? Na, min negot. Belê. Xwedê min negot. Belê. Min got beraz. Ez li îş bûm. Walla belkî. Na min got serdar bi ser min de te çayê neanî min got wallah me. Te got beraze serdar bi ser min de heta çayan dagirin. Belkî. Min got kesek bi ser min de nehat çayan min dagirê. Ez derketim yanê. Ê min nizanîbû tu derketiye. Heta Erê. Cexta şiyar hat, şiyar got walla got serdar derketiye min got ma şikre min got çi bêne. Erê nane hevalê me bi roj jî ê got tevlî dibûn pir bûn baş bûn lê dîse jî wa got êva bere êvarî bê me got de bere êvarî bê. Belkî êvarî çêtir be. Ji bo wê yekê me got tamam bere êvarî bê. Hevalên we ecibandinê jî bi xêra xwe ji bîr nekin û çi yanî wekî dî di bernameyê xwarinê de jî ecibandin tim kêm e. Yanî Hûn çawa ji bîr dikin ez nizanim. Ez dixwazim ku hûn ji bîr nekin. Di ecibandina xwarinê de jî hûn carê ecibandinê deynin. Ecibandin jî ji ber ku gelkî ferz e bi rastî. Hûn ji bîr nekin heta û karin. Wellahî êm ez ji bîr nakim. Ez qet ji bîr nakim. Yanî niha yê her kesî ez dikevimê de ez ecibandinê qet min ji bîr nekiriye. Nayê bîra min ku min ji bîr kirî. Heta ez gelek qenala derdikevim, ez bêm ecebe mieciband. Ez dîs divegerim, ez dinêrim, ez dinêrim ku miecibandiye, ez dîse derdikevim. Ez dixwazim hûn jî wisa bin bi min re. Erê, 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 saxbê rehme li dê bavê te. Zarokê min jî va li vir in niha. Yek li îş bû keçik nûka niha hate û şîv dixwe. Erê. Dayê Xwedê tenduristiyê bidê te ez te û zarê te. Gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te. Xwedê bidê te jî înşallah. Bidê we jî. Bidê we hemî ke. Gelekî spas. Te xwendina? Na keça me ez ê çawa xwe? Ez piçkî birçî me ancak heta ku ez bernameyê xelas bikim ez ê xwe. Ez hinkî birçî me lê. Ez kêfxweş im bi rastî yanî niha em bi hevdu re sohbetê dikin ez pir kêfxweş im. Bi ku min zanîbane tembûrê, min zanîbane tişt ne wilo min ê ji we re li tembûrê jî dabane. Hevalê Çetîn carna li tembûrê dixist, carna distrand. Vêca ê me ez nizanim. Zaroka zanîbane ez ê kim ku zarok jî lê bixin. Vêca ew jî nizanî. Wala ku ez zanîbane min ê de'w kiribana. Ez nizanim. Ne ez zanim ne zarok zanin. Pir xweş e walla tembûr keyfa min jêr tê got ne eyb e ez ê piştî vî emrî xwe elimêne. Ne eyb e lê ka ez ê çawa xwe elimênim. Mamostekî me heye walla pir xweşik lê dixe. Kê? Rewîn ke Rêzan Rênas. Ew jî xwe fêrî tembûrê dike, tim di qenalê de qenala wî heye. Îca ez gozlê dihsênim, ez dibêm mamoste xwezî. Tu li vir bane tê ez elimandibane. Tembûrayî gelekî xweş e. Ê walla qelendir reqsa te jî tê. Ya Rabbi ya Îlahî. Walla yanî Selîme Selmen gelekî spas. Ya û kêf xweş bû. Kêf xweş in ama dinyayê ne nema dihêlê ku mere keyfê jî bike bi rastî. Walla ew jî rast e mamoste. Gelekî spas. Gelekî spas. Axaftin jî xweş ku xweş bê civat bi rastî ku xweş bê xweş e. Gelekî spas. Ama bi rastî jî ku min zanîbane min ê ji we re hin kêl tembûrê jî dabane. Lê ez nizanim yanî. Stran jî pir min zanîbû ew jî min ji bîr kirina. Nexwe me yê carna ji we re ew jî gotibane ew jî me ji bîr kirina. Tu li çi difikirê me Mezopotamya eceba? Tu li çi difikirê? Wa wiha baştir e mamosta. Walla gelekî spas. Ha malî ava rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî be. Walla zaroyê me nizanim wisa xwe ê me gelekî keyfa min tê zarok hîn piçûçik herin Yanî fêrî hemî tiştî bibin ama ku tu tu du roja bike û roja siya te dev jê berdê wisa çê jî nabê. Nexwe yeke me ya ya piçûçik hem çû Erbane. Çû erbanê du sala çû erbanê xweşik li erbanê dixê û çû ewkê ji çi ye ya dî çi bû ya ku filîma û çê dikin Tiyatro. Tiyatro bi kurdî bi kurdî nayê bîra min navê wê. Çû wê jî salekî û diduwa kurdî min hej bîr kir min zanîbû wela. Salekî dua çû wê jî çû tiyatro jî. Zarwê şeyna zimanê îngilîzce Îraqî. Walla îngilîzî bi rastî gelkî baş e ama zarokên min xwe qels dikin ji îngilîzî re. Ez dibêjim wa jî ez bêm xwe hîn bikin. Yanî di va bilgîseyara wa de meselen ser rûpela wa rûpel hene ê ku dersa Dersa didin ama piçkî zehmet tê ku tam perwerde wekî din hebe bêhtir bi perwerdê însan bêhtir dielimê. Walla îngilîzî tu xebera te ye dibistana îngilîzî pir baş e walla. Ême serê xwe wisa naêşênin. He şano rast e. Şanoyê xebera te ya. Erê di sala çûm çûm Îtanê ya Nisêbînê şanoyê. Salekî çû zimanê Kurdî. Di sala çû Erbanê. Di sala çû ya reqsê folklor. Folklor jî bi Kurdî çi bû? Ew jî min ji bîr kir. Çû wê. Yanî heya biçûçik bûn me dişiyand hemû me dişiyandine hemû dera lê piştî mezin bû. Yanî me firset hemû tişt dida wan me me pêşiya wan nedigirt. He. Deh sal, deh salî, 11 salî wa bişêne. Ew nînin êm ê biçûçik nemane, êm hemû mezin bûne. Zaten zarok çi bê jî divê di biçûçikayî de hînî hînî hemî tiştî dibin. Ku mezin dibin fêr nabin yanî. Gerek hîn biçûçikayî hemî karî bikin. Zarok ku mezin dibin. Zehmet dibê. Heval me ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Ne ji bo ne ku ji bîr nekin kir. Çima dikenî? Kekê Çetin Selocan raza ya. Tu nema Selocan şanî wê rê me didê ha. Dema mezin dibin mijiyê wan diçê dibê çi îra bê zarokatiye îra xira dibê rast. Wela Zarokê me elhemdulillah xira nebûne yanî wisa em pişta min ji wan rast e. Ez bi zarok xwe pir behwer im yanî ji her hawî ve. Xira nebûne zarokê me elhemdulillah me ne me nehiştiye yanî me nehiştiye çunkî zarok di Di biçûçikaya xwe de divê tu wa hîn ji biçûçikayî ve hemî bi hemî hewî ve gerek tu ser zarokê bisekinî. Yanî bawer bike yanî tiştekî tê bê ez ê tiştekî ji zarok xwe re bêjim feqî yayinler komşum. Zeynep teşekkürler canım hoş geldin. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah? Çok sağ ol, teşekkürler. Çay veriyorsun. Gelekî spas mamosta. Sax bê, rehmet lê bavê te. Evet, inşallah canım benim, inşallah. İyi olmanızı istiyoruz, herkesi. Belki îro te got nerihete wela. Êmê êmê mirîşke anî. Görüşürüz. İyi canım herkes öyle herkes evet. Onca konuşuyor, onca konuşuyorsun abla. E, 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 nece konuşuyorsun abla? Lütfen. Evet. Ya, yanlış yazdın herhalde. Şîr jî heye. E, pişîr xweştir ez bêjim. Heva min çêkiriye ama me hê nexwariye. Ez negiram. Ne normal dimsana. Nexem nake normal e eynî wek ya ya diya tiştek nabe. Ev bo kuxkê baş e. Bir şey yazdın herhalde sildin. Ben de bekledim. İşte Zeynep'in mutfağı komşunun dolmuş. Ne çok konuşuyorsun dedim abla. Dolmuş. Hoca konuşuyorsun dedim. Çi dibêjî yanî wetalî? Ya kurmancî? Yoksa Zeynep'in mutfağı. Erê Zeynep'in mutfağı. Komşuluğunuz dolmuş. Çilo yani. Nece konuşuyorsun dedim. Nece yani. Kürtçe. Ha. Min wilo fehm nekir. Nedir konuştunuz dedim anlamadım. Yok canım anlamadım valla. Ben Kürtçe konuşuyorum. Hmm. Zeynep'in mutfağı. Yok yok valla Çince değil. Valla bir arkadaşım bugün katıldı Çin yok o Rusya Rusya değil. He. Ne dili konuşuyorsun dedin. Ha ne dili konu e, konuşuyorsun dedin anlamadım. Evet. Ben Kürtçe konuşuyorum. Sağ ol teşekkür ederim canım benim. Sağ ol. Ben Mardinliyim. Yemek fikirleri İbranice. O sen nereye gittin? Ay. Valla ben Kürtçe konuşuyorum. Mardinliyim aslan. Ee, yemek fikirleri e, e, Zeynep'in mutfağı nerelisin? Ha doğru söylüyor. Sen nerelisin? E, yemek fikirleri sen nerelisin? Ben de istiyorum. Öğrenmek istiyorum. Bêkes Arî Silavore, Silavore ji bo te jî. Evet. Tamam canım benim. Sen nerelisin Zeynep e, arkadaş? Tamam ablam yemek fikirleri. Yemek fikirleri de istiyorum. Sen ne? Ha Samsun başım üstüne canım. Sağ ol teşekkürler. Başım üstüne. Sonunda bir herkes insanız yani. Çok güzel bir şehir. Mardin evet valla. Hem şehir hem insanı hem her şey. Oylar ve örgüler. İyi akşamlar canım. Sağ ol teşekkür ederim. Hoş geldin. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz hepiniz. Teşekkürler. Sağ ol. Mardin çok güzel vallahi evet. Yemek fikirleri nerelisin? Türkçem fazla yok ama işte vallahi güzel konuşuyorum. Sanki öğrendim biraz. Yani e, idare ediyorum ama e, şey konuşmadığım için e, dilim açmıyor. Konuştuğum zaman biraz evet konuş biaxive. Biraz düzeniyor. Çok konuştuğum zaman düzeniyor ama konuşmadığım zaman karıştırıyorum valla. Herkes diyor ya güzel konuşuyorsun ama çocuklarım da gülüyorlar. Ben gülmedim. O güldü. Yok yok valla sen de sen de de e, gülüyorsun. Ben şimdi gülmedim. E, şimdi gül, e, gülmedin. Weşan yayın belê. Kalanları mutfağı süper konuşuyorsun dayı. Sağ ol teşekkür ederim. Ha. Qeşmerê zaroyê me got ez diştexilim dibê çima tu ne çar di çara de diştexilî ê ez nizanim law zimanê min çê nake wil qas çê dike. Xêra Xwedê me ne ew lafzekî nizanin. Ême em em bi erebî zanin, em bi kurdî zanin, em bi tirkî zanin. Yani me ne bes e. Hello my friend. How are you? Thank you. Em çend kelîmê gotinê wilo jî zanin. Îngilîzce ez jî em zanin, em Fransizce piçkî zanin. Me xêra Xwedê. Thank you. Me thank you disa weke got bê teşekkür ederim. Ne wilo? Erê. Belê belê ne ku ew ji xwe rast e lê ne ew ne ser Kurdiya me ne şaş e. Kurdiya me baş e lê Tirkiya me şaş dibê carna. Ew jî xem nake yanî na tiştek tiştek nabe. Ji nînî çêtir e. İyi yayınlar, hayırlı geceler. Teşekkür ederim canım benim sağ ol. Yemek fikirlerî bêgoman yekîtiya netew he he erê bêgoman yekîtiya netew serçava yanî min nizanî bi got tu zanî bi kurdî serçava gelekî spas. İyi geceler canım benim. İyi yayınlar size de. Sağ ol teşekkürler. Zeynep'in mutfağı. Güle güle. Belê hevalno belkî hûn betilîne jî belkî xewa we jî tê lê me got bere 12 heta saet 12 saeta me temam bibe em ê em jî em ê Xelas kin. Înşallah teba me bi avê de neçê, em zû bi ser bikevin û saetê me temam bibin. Ji bo me û hevala Hemîka jî derbas bûyî bê înşallah. Û Mîven Dildar înşallah tu jî hîn me guhdar dikî. Ji xwe êwa ez dibêjim saetê we baş e hê li cem we şev baş e. Neqeba me û Elmanya de çiqas e? Saeteke du saet e? Mîvan Dildar. Mê mêvan mêvan Dildar. Saet 10 e niha. Ha ê hê zû e li cem we. Du saet neqeba me we de hene. Yanî hemen bêje saet û nîv, dido hene rast e. Hum. Hum. Semsûr, Sersere, Serçave. Serçave. Axaftina me hinkî ji hevdu cuda ye belê du saet ne wilo belê. Semsûr Ez dibêjim em em hevalê hevdu ne ne wisa? Belê. Ez jî Semsûrê. Belê. Serçava. Belê em hevalê hevdu ne belê du saet. Du saet in. Serçava. Gelekî spas Nermîn. Malî ava ji bona gulê te û spasiya we hemû ka dikim. Malî ava mixabin me'l esef belê. Goman, şubhesiz, bêgoman, bêgoman, şubhesiz, belê, evîn a boxa gelekî spas ji bo çîçekê te, spas. Malê ava. Yemek fikirlerî ez dibêjim ez dibêjim em bi hevdû re heval in ne wilo yanî. Ez neşaş bim ema min ne zû de bûne hevalê hev. Ez neşaş bim. Xwedê baş nayê bîra min niha. Gelekî spas malî ava xewawetê. Gelekî spas Mîvan Dildar min got awa la xwe ez ê li dayikê gelekî spas meyzênim û tu Gelekî spas malî ava sax bê. Te baş kir walla. Malî ava. Sekî Bazîd şev baş dayikî gelekî spas tu dîsa bi xêr hatî. Malî ava sax bê. Ku û ez bi tenê nehiştim. Walla me got heya duwazdeha me soz dabû me got em ê heya duwazdeha mênin ez jî dixwazim em bimênin heya duwazdeha em xelas bikin. Bêguman ti guman tune. Hiç şubhe yoq. Belê. Ti guman tune. Ha. Ti guman tune. Belê. Hiç şubhe yoq. Şubhe yoq. Doğru. Gelekî spas mamoste. Netewa Kurd. Gelekî spas malî ava mamosta sax bê. Îvan Dildar ma hema em bîr şixul in. Rast e walla. Em pîrek dişixul in bere zilam jî alîkariyê bidine me. Erê rast e. Yanî bere gelek tişt behra wa jî bin ma. Tim jin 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 yanî rast e tu rast dibêjî walla her bijî. Walla ê min dike yanî ê min alîkariya min niha gelekî spas. Herdewam heya saet duwazdeha me got em ê bimênin heval Zekî Bazîd. Lê Evîn Nermîn gelekî spas ji bona Şînaya got ji me dişiyênê Yekîtiya Neteweyê Kurd duzdehan re duzdehan deqîqe maye. Duzdehan re Wa ji dozdan re ji dozdehan re 12 deqîqe mane. Newlo ê xwedê wê jî biqedêne. Wê xwedê wê jî biqedêne mamoste me em çi bikin? Zehf çoq belê zehf çoq. Zehf jî çêdibe pir jî çêdibe ez hev mamoste. Pir jî çêdibe. Yanî bi rastî gava ku me hemîka xwe fêrî zimanê kurdî akademî bikirana wî çaxî pir baş bû. Ew jî dibû behrvekirina zimanê kurmancî, zazakî yanî hem dibe alîkar ji kurda re ew zimanê akademî. Wek ku ji ber ku zimanê zazakî ya, kurmancî ya, nizanim hewranî ya, niza çi ya yanî pir fe ziman hene. Belê, erê wela. Pir ziman hene ema nuqta ku em bê em ê di vî zimanî de bi hevdu Belê. Em ê bi vî zimanî bi hevdu bidin fêmkirin, em ji hevdu giş fam bikin. Ew. Akademî wextê ku em fêrî akademî bûbane pir baş bû ji me gişa re baş bû. Em ê bêjin wek niha îngilîzî çawa di dinyayê hemûkî de derbas dibe îngilîzî zimanê îngilîzî li dinyayê hemîkî derbas dibe. Bi wî zimanî tê fehmkirin. Zimanê kî bê ber ew bê. Ema bi îngilîzî hemî bi hevdû re ji hevdû fehm dikin. Ê me jî em bi gelekî spas Qelender Mutfeq pasta jî te çêkiriye ji me re û te çay jî çêkiriye. Gelekî spas. Ferhat Gok, Xeltikê tu torî. Belê Ferhat Gok, ez bi eslê xwe yanî sibehî bi xêr qenala me ez ê saet heşta heya duwazdeha dîsa ez ê dest pê bikim. Ez ê sibehî ser Malbata xwe ez ê axivim ser bavê xwe û dayika xwe û eslê me, em ji ku dêrê ne, em ji ku derê derketine çûne ku derê, me çi derbas kiriye. Sibihî ez ê behsa jiyana xwe ez ê bikim. Çi ser pêhatiyê me, tiştê ku hatin serê me, tiştê ku bavê min dayika min wa derbas kirî, em ji ku derê ne, em ji ku derketine çûne ku falan. Hemî ke ez ê sibihî Di bernamê de ez ê bêjim. Hem ez ê sûretê xwe û malbata xwe hemûkî deynim ser berî wextê ku ez agahiyê didim ez ê deynim ser ekranê. Pir, çok, zehf, çok rast a mamosta. Ev bi eslê xwe ez yanî Kerboranî me gundê Kerboran im. Bi eslê xwe ez jûr im ama em sibihî berdewam bikin. Wextekî hîn bavê min û ew çûne binxetê el wir Xwedê da me û em hatin em Nisêbînê bûn em niha li Tarsûsê ne. Bijî Mîvan Dildar, bijî dayika Gulhat. Gelekî spas malî ava. Sax bê. Ji bo wê yekê Aslında em ê sibe ser wisa jî em ê axivin torî û çiyayî û wisa em ê em ê hinkî sibihî bi xêr em ê ser wê jî axivin. Xwedê bê erê ku em sax bin. Yanî ez bi eslê xwe Kerboranî me. Ama el Nisêbînê dijîm yanî pir li Kerboran sê sala tenê ez mam li gundê wê ew jî. Em li çi dem akademî şîrove we bikin zanê çi dema zimanê neteweyî çêbû li em wê demê şîrove kin. Mîvan ez dixwazim Ferhat Gok Ez dixwazim ku sibihî hûn tevlî me bibin û wî çaxî çi pirsê we jî hebin em ê bersiva we bidin. Ji ber ku îro wisa bû dereng pir em na naxwazin bikevine nav çîroka xwe de. Sibihî bi xêr bi me re bin em bi hevdû re biaxivin. Çi pirsê we jî hebin kerem kin ez hezir im ji bo we. Çi hewî bê yanî îşallah em bi hevdû re rojeke xweş civatê xweş em bi hevdû re derbas bikin. Heya va rojê ku ez halo zindî çêbikim. Çimkî zindî jî bi rastî gelkî zehmet e. Çar saet jî ne hindik in tu biaxivî tim. Û hem çavê Mûsa ne ne pir xurt in jî ez hem telefonê û hem Axaftin wisa piçkî ji min re zehmet jî tê. Lê ji ber ku keyfa min li ciha bi rastî bi malbateke wisa berfereh ve Îngiltere, Ferense, Almanya tu ku derê tu bixwazê em bi hevdû re rûniştîne em diaxivin bi rastî tiştekî gelekî xweş e ji min re pir xweş tê ez aciz nabim keyfa min jî hê Bêhtir xweş dibe. Merivekî pir welatparêz e. Ez ezm û qenala ez û. Û qenala Erdal Heqî te nas dikim. Qelender Mitfiq heval nû alîkariya min jî bire bikin. Heval Qelender zaten te dî wextê ku we hevalê hemû ka dipirsî me qenala te jî ez dibêjim neketinê de hevalê te hemî. Qelendir mitfeq ama bêjin, bêjin yan tabî kî bibin endam, endamê rûpela wê. Hevala Qelendir mitfeq ew jî ji aliyê Qiziltepe Mêrdînê ye. Heval no ez dixwazim ku hûn Qelendir mitfeq min avê te dawa çawa qey tu ne tê de bûyî? Min avê te jî da hemûka. Min ji te re got dergê çi TV hebû. Hevala Meryem zaten hebû, Meryem Goça. Çend hevalê wilo qenala Narîn çi bû? Ruzgarin Bahçesî hebû. Çawa neh dehek tê de bûn. Min got te hemûa min avê te jî dida. Ê vê ca nizanim hatine nehatine. Wextê ku hûn ketinê de hûn jî carê bêjin çimkî min gelek cara tekrar kir yanê. Min got jî min got bikevin qenalê hevdû de û alîkariya hevdû bikin. Carê bêje wextê tu ketiyê de jî tu jî hûn dawê li hevdû bikin bikevinê de. Ya. Ruzgarin Bahçesî waya ye. Qelender Mutfeq Heye yanî ûn yek ji herê ya yekî yê dî êdî vegere. Wayê ûn ûn bi hevdu bêhtir zanin bi rastî. Û Zekî Bazîd nizanim Zekî Bazîd qenala wî hîn berdewam dike nake ez nizanim. Ew nayê bîra min. Ha, ewa yê hevalê Yekîtî Netewî ew jî bûwe endamê te. Ji xwe hevalê Çetîn ûn zanin ûn ez dibêjim roj bîr de du roj berê de ha. Du roj berê de dibêjî dibê mamosta dibê ez bûma endamê qenala te. Way ew beriya niha bûye endamê qenala te. Yani min ji hemû kar re jî got, min gelekî jî tekrar kir. Bi rastî kesek jî weke min niha di zindiya de behsa na nabê herin filan halo bikin halo bikin xwe naêşênin. Yani ji êvarî ve jî ez dibêjim ez dibêjim hemûa jî ez bim li hevdu xwedî derkevin bibin abonê hevdu. Û min evê te jî dida yanî belkî tu di wê kêlîkê ne tê de bê em nizanim. Ha, ê de bera. Zekî Bazîd spa heval Yekîtî. Baş e. Zekî Bazîd tu tihî berdewam dike qenala te nayê bîra min. Way Evîn jî bûye endamê te. Ew qîza min e. Ya wê qenala wê tune ye. Na ez wa naxwim belkî zinim. Way ew jî bûye endamê te. Yanî li hev xwedî derkevin û bi xwe carê û bi xwe jî bêjin. Yanî îro belkî 10 heb jî tê de bûn. Hemû jî li endama digerihan. Gerek hûn bûbana endamê hevdu. Hê jiyan tu bi xêr hatî jiyan dîsa. Tu ne razihaya gelekî spas ji bo dilê te canê. Dayê kî hatiye qenala te min li vir dîtiye ez bûme endam. Newlo? Ê walla gelekî spas mamosta gelekî spas mamosta. Sax bê rehme li dê bavê te. Serkeftin ji bo te jî. Malî ava. Hevalno ê ku tê de ê ku niha li qenalê guhdar dike ez ecibandinê jî hûn ji bîr nekin. Ez dixwazim ê ku ne tê de ê ku nizanê ez ji wan re dibêjim. Her şev saet heşt heta duwazdeha. Ji bona alîkariya qenala me ûn hevaltiyê bidine me hem ûn bibin ab endam hem yanî abona û hem ji bona saetê me temam bibin ez dixwazim hûn tevlî min bibin carê ji bona ku saeta min temam bibin qenala min pêş bikeve bi rastî ev çe du salê qenala min kete sala siya de hîn saetê min temam nebûna ez dixwazim ku saetê min temam bibin 12 temam bûn êdî dawî ke nema me mamoste ê wela gelekî spas xelas bûn 12 malî ava mamoste. Destê min ji we Ê mamoste gelekî spas tiştkî got hûn bêjin. Saet yanî tu dibê 12 temam bûne ez bi xwe li vir nabînim walla. Ha belê na na deqekek maye mamoste kepseke wî deqeqa jî Erê saet 12 gelekî destê min ji we nabê walla. Dayê gelekî spas ji bo we hemûka malî ava rehme li dê bavê we gelekî spas ji bo na we jî şev baş ji we hemûka re û bimînin di xweşiyê de û em çi bêjin ji te dûrêm li van çola dinya bûye li me zîndan. Ji te dûrêm li van çola dinya lê min bûye zîndan. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez bêkesim, xerîbim ez dinalim, ji kezebê dinalim yar. Gava tu tê bîra min. Xerîbî diçê zora min Gava tu tê bîra min Xerîbî diçê zora min Xerîbim û ez xerîbim Xerîbim û ez xerîbim Bimrim ez te nebînim Yar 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 Xerîbim û ez bêhalim Xerîbim û ez dinalim Ji kezebê dinalim yar Hadi şev baş li hemû kara bimînin di xweşiyê de Şev baş. Gelekî spas ji bo hemû kes serkeftin ji bo hemû kes spas. Malî ava. Her bijî ji we re. Her bijî. Şev baş. Her bijî ji we re jî malî ava. Min xweşiyê de.